dike zindanan. Şox û şengên xort û ciwan geşkin agirê berxwedan. Derman e, adar e, hêvî ye, şahî ye, dem bihar e. Derman e, bihar e, hêvî ye, şahî ye, rabe dem hate. Kîna jin û ciwanan rizgar kin bajar û gundan em bin xwediyê qad û meydan madem hat guherî dewran. Kîna jin û ciwanan rizgar kin bajar û gundan em bin xwediyê qad û meydan madem hat guherî dewran. Ebirok yavaşê deyîran kilaman lawikan hêviya seseran Cinî camêr xort û ciwan paştî dildê yewbînan. Demêva adar û hêvî û şahî û dem wisar o. Demêva adar û hêvî û şahî û wirzê dema me. Derxwera heta bajaran dengê govenda şaran em dibin nareşt û waran demêva çerxna dewran. Derxwera heta bajaran dengê govenda şaran em dibin nareşt û waran demêva çerxna dewran. Ji Radyo Dengê Welat roj baş were gudarên hêja ez Jiyan Evîn îro sîhê Adarê 2024 yekşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 13 ye. Em bi bernameyên taybet yên hilbijartinê li gel we ne. Birê gudan îja di vê beşê ji heta bi texmînî li derdora du saeta bi mêvan û telefonên ji qadan û nûçeyên dawî yên krîtîk em ên rewşên krîtîk yên hilbijartinê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ji we re bişopînin û ragihînin di vê beşê de. Wê parlamentera berê ya HDP'ê Leyla Îmre bibe mêvanê me, her wiha nivîskar û siyasetmedan Kemal Aktaş wê mêvanê me bin ji qadên hilbijartinê me telefona ragihînin. Dîsa di beşa duyemîn de wê ji KCDK Fransa ya Ewropayê Murat Ceylan bibe mêvanê me. Edîbe Bapûr ji aliyê girtiyan ve girîngiya vê hilbijartinê çi ye me re binirxîne û dîsa agahiyên dawî derbarê hilbijartinê de em gav bi gav qad bi qad bişopînin. Belê guda nêja li Kurdistan û Tirkiyeyê hilbijartinên xwe cihî berdewam dikin. Hilbijartinên ji bo diyarkirina rêveberên herêmî yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê îro li Bakur saet li heftan dest pê kirin. Heta şazdan wê dewam bikin. Ango heta çarê piştî nîro Lijneya Bilind ya Hilbijartina YSK'ê biryar dabû ku li bajarên Agirî, Çewlik, Betlîs, Amed, Xerpêt, Erzingan, Erzurum, Dîlok, Semsûr, Colemêrg, Qers, Meletî, Gumgum, Mêrdîn, Mûş, Sêrt, Sêwas, Dersim, Riha, Wan, Êlih, Şirnex û Erdexan, Îdir, Kilîs, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Rize, Trabzon û Beyburtê jî di nav de li 32 bajaran dengdayîn saet li heftan îro dest pê bike û heta saet şazdan ango çaran li bajarên din yên Tirkiyeyê jî saet li heştan dest pê kir heta saet pêncan wê bidomin. Dem Partî de beriya van nûçeyan Dem Partî daxuyaniyên balkêş dan, daxuyaniyên deqeyê dawî dan, gotin bang kirin, gotin bila her kes biçin ser sindoqan di vê navberê de. Mêvana min heval Leyla Îmret hate studyoyê. Heval Leyla Îmret em gelek spas dikin û tu bi xêr hatî. Heval Leyla em ê em beriya dest bi sohbetê bikin em dixwazin agahiyên dawî ji Amedê bigirin rewşa dawî ya hilbijartinan. Heval Îrfan Somer li ser xeta telefonê cigirê hevserokên Dem Partiyên Amedê. Roj baş were. Roj baş serçava. Heval Îrfan em gelek spas dikin. Hûn dikarin hema em dika dixwazin xebata we gelekî gur e. Rewşa dawî li herêma we li Amedê çi ye? Gelek gelek nûçeyên sosret ê binpêkirinê derketin. Rewşa dawî li Amedê çi ye kerem bikin? Belê. Niha li çar dorê Amedê van dengê ku ji derve anîne tev bi dîmen û em bêjin bi wêne me tev bi dest xistiye. Niha li ser wan tevekî belî diyar dibe ku vana nikarin îrada gelê me bişkînin lê bi hîle û xurda dixwazin bistînin. Lê gelê me bawer dikim ê ji vê re destûr nede. Niha xebatên me ser wî didomin, deşîfrekirina wan ser wan didomin. Lê em dixwazin sa gelê me here ser sindoqê ji bo ku ev Wîna ku tê lêsandin derkeve valayiyê. Niha li Hezroyê, li Pasûrê, li Hênê, li Egilê, li Çinarê bi hawa hawa dixwazin wîna çêkin. Lê gelê me zî bi biryar li ser sindoqa xwediyê derkeve û em bêjin dengê xwe zî bide. Banga me zî ji vir li Amedê ji hemû gelê me û hemû Kurdistanê re zî tevî. Em dixwazin gelê me here ser sindoqê. Em here ser sindoqê ti pirsgirêk nebin. Ew ji ku tînin bira bînin. Niha daxwaza me tek ev e û êvarê zî em sandoqê xwe xwedî derkevin. Ji ku tena em Amedê bêjin ev e û em ti ser dixwazin kî her kes here ser sindoqa. Heta niha beşdarî Heval Îrfan heta niha çûyîna ser sindoqan çi ye? Serê serê herî herî destpêkê de ew hilbijêrin heram gel dibêje heram çûn ser sindoqê. Heta niha gelê Bakurê Kurdistanê li wê derê Amedê di herêma we çûna ser sindoqan çawa ye? Tiştên ku dihatin texmînkirin pêk tên yan na? Daxwaza ku em dikin hêna pêk natiye hejmara em bijin sadî 70 80 not em dixwazin kî pêk were lê hêna em negihîştine wî astê tabî ji ber ku em bijin rojîtî ye gelê me belkî dengê xwe hiştiye piştê nîvroyê lê em dixwazin kî niha demildest werin dengê xwe bi kar bînin ka em zanibin rewşa me zî ji bo ku çi ye lê dem saet ji bo ku çare de ye gelê me ji bo ku neyê xapanê em bang li ser vê em dixebitin ku bi rehaya wan jî hebe em ser zî bi rêya we Em dixwazin dubare bikin kî roya em bijin deng û dawîniya wî saet çara de ye. Ji ber wî bire gelê me niha de werin dengê xwe bi kar bînin ku rêjeya em bêjin sedî zî zêde bibe. Belê. Baş e gelek spas dikim heval Îrfan Somer dem Partî cigirê Hevserokên Dem Partî Amedê dem bas dem baş were. Heval Leyla Îmret carek din tu bi xêr hatî gelek spas dikim. Ez dixwazim bi vê dest pê bikim Dem Partî jî gava din daxuyanî da Ayşegül Dogan ya Koma Dem Partî parlamenter daxuyanî da ji bo careke din bangeke lezgîn kir ji bo ku her kes biçin dengê xwe bi kar bînin. Heta niha yên ku neçûne ji bo wan banga we çi ye? Em destpêkê vê bipirsim bi rastî dereng e yanî niha saet yekê Kurdistanê ye li bakurê Kurdistanê tenê çar saet mane ji hilbijartinê re. Belê ez jî serî de dixwazim hemî guhdarvanan silav û rêzê xwe pêşkêş bikim û bi hêviya ku dawiya îro em mizginiyekî xêrê ji bo hemî şaredarên ku hatîn destgirtin û destxistin bi darê zorê em dîsa ji destê wan bigirin bajarê xwe bi xwe rêve bibin. Ji bo wê jî pêwîst e gelê me biçe ser sindoqan. Yanî erka me ew e ku em herin dengê xwe bi kar bînin û dengê xwe jî xwedî derkevin, sinduqê xwe xwedî derkevin. Em dikarin bidin guhertin. Yanî em dikarin vê gidişata ku niha heyî ev qasiya xirab û qirêj em dikarin noqtekê lê danin. Ev jî bi dengdayînê çêdibe. Ji bo wê em careke din li vir Banga xwe bi rastî jî gelê xwe dikine ku bi xîret biçine ser sindoqan, biherikin ser sindoqan û vê faşîzmê re, vê dagirkeriyê re, vê kirinên antîdemokratîk re bersivekî xurt nîşan bidin. Tabî girêdayê vê di pîrozbahiyên Newrozê de ewqas gel li em bêjin ji texmînan gelekî bilindtir beşdariyek çêbû li hemû herêman, herêma we Botanê jî, li Cizîr û Şirnexê jî. Wekî parlamentera berê dema we ev bêjin beriya xebatên beriya hilbijartinê hûn binirxînin li gorî ye berê pêşketineke mezin hebû bêtir yanî tiştekî din beşdariyeke din hebû tiştekî din hebû ser serketina Dem Partiyê di vir de wê wê çi bi xwe re bîne û dîsa em dixwazin wê banga xwe dubare bikin bi rastî çima ev ev gel ê ku niha heta niha neçûne çima divê herin? Belê. We jî anî ziman yanî rastî jî di Newrozê de yanî wisa bi coşekê heybet, bi tevlîbûnekî girseyekê pir xurt hate nîşandan. Gelê Kurd li wir de hem îrada xwedîderketina îrada xwe hem jî daxwaza azadiyê. Guhartinê hêviyê nîşan da. Bi rastî ev hêvî ew kelecan me jî li vir hîs kir. A gel ji ber ku ji bo guhartinekî bihar bi xwe ji bo destpêkek nû e, guhartine, veguhartine, hêvî ye, bawerî ye. Ji bo wê jî ew di çavê civakê de, gel de, di Newrozê de bi coşa wan pir pir zaten şenber bû. Ji bo wê jî ez bawer dikim ku di hilbijartinê de yanê îro bi rastî bi mohra xwe îro di dengdayînê de jî yê derxê holê. Bêguman gelekî xeterî û nakokiya û hîleyan Gelekî van rêbazan weke her hilbijartinê de vê hilbijartinê de jî bi kar tîne. Mîna em bêjin hilbijêrên xeyalî tînin, hilbijêrên leşker artêşa tînin ne, em bêjin taybetî li herêmên Kurdistanê wana mîna Sêrtê, Şirnexê, Ew gel wekî wekî hilbijêrên heram bi nav kiribû ew yanî ji xeyalî wêdetir wekî heram bi nav kir ji ber ku niha bi awayekî AKP Ev fenê û futê xwe resmî kirin yanî resmî kirin ew bi bi otobuzan anîn danîn cihê wê. Rast e. Dengê xwe bi kar bînin û herê serê sibê jî herî destpêkê jî ew birin bi awayekî komî got gotin birine cihê bijartinê û ji xwe dîmenê wan gelekî derketin pêş. Di vir de ev derxistina pêş ya van dîmenan dibe ku bandoreke neyînî bike. Her çiqas gel zanibe jî. Bi rastî her demî wisa dikirin lê weke we jî anî ziman vê carê wisa berbiçav zelal dikine yanê bi ereban bi wesayatan zirxî û bi her awayî botbiza tînine wisa em bêjin digotin plaqên Çorumê di derkevin plaqên nizanim kî derê derkevin wana tînine li dibistanên ku wana diyar kirîn hê serê seharê civak yanê hê tam hemî neketî nav tevgerê. Wana çûne deng bi kar anîne. Ama peyvirdarên sinduqan ji xwe hemî agahî ji me re yek bi yek di navenda partiyê re dişînin. Yanî her agahî, her kesên ku em bêjin wisa hîleyên ku diderkevin pêş. Em jî vana dixine belge, rapor. Bêguman li hemberî van îtiraz çêdibine ji ber ku niha peyvirdarên hiqûqçî henin, yên çavderiyên navnetewî henin, ez bêjim peyvirdarên me yên partiyê henin, yê sindoqa henin, gelê me bi xwe şopdarê wan denga û sindoqan in. Ji bo wê ev agahî gelek girîng e ku biçe navendê, biçe partiyê re. Ji bo ku mirov bikare vana hem teşhîr bike bide kamuê ama heman demî jî gelê me ji bo wê jî gerek e Nebêje yanê dengê min bi dengê min tişt nabe xem nîne. Xem heye yanê dikare bi encamê bide guhertin. Çawa ku ew diçin bi hîleyan bi rêbazan bi şiklekî em bêjin hilbijêrên sexte diçine ji bajarên cuda tînine li Kurdistanê dengê wan bikar tînin. Pêwîst e em dengê xwe bi rastî xwedî derkevin û em dengê xwe bi kar bînin. Ew jî mafekî me ye, mafekî me yê demokratîk e. Her çiqas dixwazin ji dest me bigirin, vîna me gasp dikin, îrada me em bêjin tune dikin. Lê belê em gereke îrada xwe xwedî derkevin, em carekê dê nîşan bidin. Ji xwe gelê me bi rastî ji va hilbijartinên ev belkî hilbijartinê 2000 yanî çardan ve yê ku ez bûyim şahid ev hilbijartina nehê dehê ye yanî li kîjan welatî Ev qas hilbijartin çêdibe. Hilbijartina ku ne gor dilê wî bê, ne gor ewdiya wî bê yanî dubare dike, dubare dike. Hewl dide bi hilbijartinê em bêjin wisa tenê bi dîtinê dixwaze meşrûiyeta xwe ava bike. Yanî îktîdarên faşîzm jî wisa ne. Lê em zanin çiqas dek û dolaba dike, em zanin çiqas hîleyan dike, em zanin li Kurdistanê taybetî Çawa em bêjin ji bo ku çiku bê hîle neke nika zaten yek bajarê Kurdistanê bigirê. Ne mimkûn e bajarên Kurdistanê bikevin destê dewletê faşîzm ya niha heyî yanê akp MHP. Ji bo wê jî em dibêjin yanê gerek e em bajarê xwe xwedî derkevin, em bajarê xwe ji bo ku em bikarin vê faşîzmê vê dagirkerê li ser bajarê xwe rakin pêwîst e em jî vê erka xwe bi cih bînin. Ev tiştekî bi rastî em zanin nebin atmosferekî Wisa pir erênî atmosferekî wisa em bêjin demokratîk de gelê me naçê. Bi rastî jî di şert û mercên pir zor û zehmet de û bi zextê de diçine bi kar tînin. Ama gelê me li hemberî vê her tim berxwedan de ye. Gelê me li hemberî vê ji xwe li dijî vê tekoşînê dide, li dijî vê diçê dengê xwe bi kar tîne ji bo ku ev hêdî dawî bibe. Yanî ev siya ku avêtin ser bajarên me weke em bêjin siyeke wisa tarî avêtin ser bajarên me bi rêya qayûman Pêwîst e ku em bi vê ji bo rakirinê jî em vê pêk bînin. Yanî. Bi rastî ev derfetek e. Belê. Hilbijartin tenê derfetek e. Heval Leyla Îmret ez dixwazim ji bo ku li ser berdewam bikin. Bi taybetî ji bo herêma Botanê Şirnex, Cizîr û derdorê wê gelek berî hilbijartinê hin tiştên wisa balkêş dihatin parvekirin li ser nûçeyan, ajansan her wekî din. Yek ji wan jî mesela dibêjin dema hûn biçin dengê xwe bi kar bînin yan jî wehî eger deng bi kar nanîbe Dayika taybet bifikirin wisa herin dengê xwe bikar bînin. Yan jî ew bebekên ku di dolaban de hatin sekinandin, buzdolabên de laşê wan bedena wan hate sekinandin wisa bifikirin. Yan jî em bêjin bal kişandin ser kesayet û şexsiyetên dîrokî, bal kişandin ser dîroka kurd, çanda kurd, zimanê kurd, mem û zîn û her wekî din. Bi taybetî herêma Botanê dixwazim hûn van girîngiyan hinkî din bi bîr bixin. Belê rast e. Bi rastî jî ez dibêm gelê Botanê taybetî gelekî gelekî bi polîtîk, gelekî bi rastî bi xîret e û berxwedêr e û baş jî destnîşan dike yanê xêrxwazên wê û ne xêrxwazên wê. Ji bo wê jî ez bawer dikim e ku gor wê jî biçine bi xîret bi hêviya guhertinê yanê bi rastî jî bi vê hêviyê ez bawer dikim e ku careke din bi em bêjin mohra xwe lê bide û wê dê careke din nîşan bide ku gelê me 80% nût li herêmên Botan bi rastî deng ji bo partiya xwe, vîna xwe, îrada xwe nîşan dide. Ê ku derveyî wê em dizanin mirovên ku em bêjin xwe firoşin, em dizanin mirovên ku îrada xwe her tiştê xwe em bêjin teslîmê Yanî her dev ji her tiştî veqetayî. Ew mirovên ku em bêjin ji derve anîn, memûrên wan in, kesayetên wisa anîne ku yê ku derveyî Kurdistanê deng diderkevin. Ji bo wê em dibêjin yanî gelê Botanê gor dîroka xwe, misyona xwe, gor wê jî careke din ez bawer dikim e ku nîşan bide. Bêguman derverên ku em bêjin niha xeteriyê Em bêjin taybetî bi neh sal e mîna Elkê ye, mîna em bêjin Qilebanê ye, mîna van bajareke piçûk yê di herêmên Kurdistanê de em dizanin çiqasê bin dagirkeriyekê de ye. Çawa tê em bêjin bi kîjan zextê de gelê me, civaka me hebûna xwe, jiyana xwe wê dê vebara xwe dike. Dîsa jî bajarê xwe terk nake, dîsa jî li bajarê xwe dimîne. Ji bo wê jî ez dibêjim yanê ev der bêguman belkî yanê carekê de em bêjin hêviya ku pêşerojê jî em bifikirin gelê me bi xîret, bi zîrek, bi bawer hêvîdar im ku vê encamê de jî di hilbijartinê de bidê der. Lê ez bawer dikim ku civaka me yê ser bikeve vê hilbijartinê de. Ser bikeve lê lê ev yanî li gorî niha dem Partî daxuyanî dan bang tên kirin ji aliyê em bêjin olî ve ê ji bo bawermendan gelek ban hat bang hatin kirin lê polîtîkayeke ew xwesî giran li wê derê bi taybetî herêma Botanê yek ji herêmên ku ev polîtîkayê qirêj û ê şerê qirêj li wê derê tê meşandin. Kirinên li wê derê li hemberî jinan, jinên ciwan, zarokan gelek caran nûçe ji wê derê derketin. Yanî destdirêjiya hemberî zarokên ji aliyê hêzên leşkerî yê dewletê ve. Vana ji bo hemû ku ev ev rabin dixwazim banga te bigirim heval Leyla Îmret. Ji bo ku ev rabin ew jinan, jinên îxtiyar, ciwan yên din ên xwedî bawerî yên wekî din hemû derdorên dizanin Şirnexê hin hin netewe hin gelên din jî hene. Ji baweriyên din hene. Ji bo van wê çi girîngiyê bi xwe re bîne? Yanî ça divê ku wan tiştan hemû wan binpêkirinan, wan kirinan bifikirin ku herin îro bi rastî dengê xwe bidin ku îradeyeke wan derkeve û ji van zilma dewletê xelas bin. Belê mirov niha berê xwe bide wan bajarên ku bin em bêjin qesba kayûman de mirov binêre yanî bi rastî ji civakekî yanî hem milê ehlaqî ve hem milê Civakê ve rizandinekî pêş xistin. Yani ev pol şerekî taybet li Kurdistanê pêk anîn. Ev şerekî psîkolojîk taybet jî bandorekî xwe li ser hem jinên ciwan hem li ser. ser ciwanên me di milê hişbirî ve, di milê em bêjin pirsgirêkên ahlaqî ve gelekî kûr kirin. Ji bo vê jî civaka me ji xwe gelekî ji vê rehetsiziya wê, em bêjin nerazobûna wê, efrozandina ku pêş dixine di nava civakê de va neh salê dawî çiqasî em bêjin zêde tehrîbatekê çêkirî. Ji bo wê jî yanî gelê me bi rastî ji bo ku nefesekî pêşeroja xwe yê zarokê xwe hinekî em bêjin dîsa bixê nava ewlehiyê pêwîst e ku vana ji bajarên xwe bi şiklekî fermî rêkê yanê. Ji bo wîna jî yanê em dibînin li hemî bajarên ku niha kirinin qayûman bi rastî jî destdirêjiyê bigire heya ku em bêjin bi qayûman çû çi kirin taybetê tu sazî û tezgehên gelê Kurd yê ku ava kirê civaka wir heremên bi şeradariyên xwe re ava kirîn yan girtin yan naverok vale kirin. Sedema wê jî ew e ku bi şerê xwe yê taybet bi van saziyan bin va saziyan e bi olê yanî bi xepandina olê bin em bêjin malbatekî gor şemayê wan çawa gereke pêk werê yanî bi hêviyên sixte bi hêviyê bi bi olekî em bêjin sixtekarî xepandinê çûn civakê diçin civakê yanî hêdî hêdî wisa ji bo wê jî yanî xeteriyeke mezin e ji bo civakê ji bo mirovahiyê. Ji bo jin taybetî ji bo ciwan ev hişmendiya feraseta wan demdirêj nexweşiyê bi xwe re tîne, nexweşiyekê anî nava civakê me. Ji bo wê jî ez barim yanî civak jî ji xwe ji bo ciwanên xwe ji vê rewşê xilas bikin ji bo em bêjin pêşeroja xwe hinekî dîsa bixin dest xwe ew dizanine ku pêwîst e ev feraset ewil ji vir bê rakirin. Bo wê jî ez bawer dikim yanê gelê me rastî jî benda wê vê derfetek yanê hilbijartin weke derfetekê bi kar bînê û wana ji bajarê xwe qayûman ji destê qayûman derînê bi xwe dîsa rêve bibê wa saziyê xwe naveroka em bêjin heqîqetê ya ku ji bo bibê bersiva van pirsgirêkên wayên di nava civakê de heyî ji bo pirsgirêkên wan jî bên çareserkirin. Ji xwe gelek projeyên bernamze namzetên me bi gelê bi gelê wir re gelê heremê re hatin nîqaşkirin. Gor pêwîstiyan civakê proje hatin pêşxistin û gor wê jî ji bo ku bikeve meriyetê bi gel re civakê re pêwîst e ev qeyûm ewil bêne rakirin û bên şandin di wî bajarê de. Ez bawer dikim ku Bi rehabîlîtasyonekî ji bo ku Kurdistanê re hêdî pêwîstîke heye ji ber ku bi rastî gelekî gelekî va heşt neh salê dawî bi van şerên taybet gelekî civaka me de em bêjin ev tiştên ne baş pêş xistin. Ji bo wê jî rêveberiyên heremî xwecihî gelek girîng e bi rastî jiyanî ye yanî çiku jiyana mirov bandor dike. Rêveberiya bajarekî dîrekt dest didê Yanî heta kolanê taxê li her derê bandorekê pir mezin neyînî çêkir. Ji bo ku em ji vê xilas bibin pêwîst e em bi rastî niha jî hê wext deng şansê me heye. Gelê me biçe ser sindoqan. Bi dengê xwe bi kar bînê, bi wê ve sinordar nehêlê. Bişopînê, xwedî derkevê, di wir de em bêjin hişyar be heya ku em bêjin ew sindoq bi ewlehî biçine cihê em bêjin têne hilbijartin heta dawî bibe ser sindoqan ser dengê xwe bi şopandi yani bişopîne. Heval Leyla em ê banga te dawî bigirin beriya wê telefonek me heye telefona me heval Keskîn Bayindir roj baş were. Alo merheba. Alo roj baş were heval Keskîn. Heval Keskîn Bayindir dengê me li me vedigere. Kerema xwe hûn karibin telefona xwe yan ji radyo bigirin nizanim radyo ger vekirî be cem me. Heval Keskîn Bayindir deng tê we? Alo. Güle bağlan, güle bağlan. Alo merhaba. Degê me naçe heval. Hevalê teknîkê carek din dikare bigere. Dengê me naçe heval Keskîn Bayindir. Ê wan tê me. Heval Leyla Îmret ez dixwazim banka te ya dawiyê bigirim bi rastî. Dîsa ji bo ji bo dengdêrên, hilbijêrên, hevalên, dayikên, mêrên, îxtiyar, nexweş, seqet yên ku hê neçûne ser sendoqan dengê xwe bi kar neanîne çima bila zû herin banka te ya dawî ji wan bigirim. Ez weke agahî jî bidim niha li Kurdistanê li Tirkiyê yanê taybetî Li herêmên Kurdistanê weke li ser bangawaziya me dem Partî çavderiyên navnetewî hatin organîzekirin. Îro bi sedan li herêmên Kurdistanê çavderiyên navnetewî jî henin û va hilbijartina dişopînin. Ji bo ku em dizanin her tim di bin zext û zor û zehmet antîdemokratîk de ev hilbijartin pêk tê. Ji bo ku gelê me bikarê biçê dengê xwe bi kar bîne aloziyan jî xeteriyan hinekî mînîmîze bike. Me girîngî da vê. Ji bo wê jî yanî hiqûqçiyê hiqûqçiyan hiqûqnas in, çavderiyên navnetewî in, em bijîn endamên partiyên in. Civakê re, gelê me re bi giştî em bijîn bi şiklekî rêxistinî, organîze, niha li bajaran, li hemî deveran, li hereman benda gelê me in ku werine dengê xwe bi kar bînin. Peyvirdarên ser sindoqan em gelekî keyfxweş dibine ku gelê me Belê belê li hemî deverên Kurdistanê taybet hatin bicihkirin, taybetî deverên ku beriya wê agahî hatin ku xeterî lê heye û taybetî di milê leşkerî ve gelekî astengiyê ku derê çêdibin mîna heremên Botan in û gelek deverên din bajarên din ew çavderiyên navnetewî niha li wir in hazir in. Ji bo ku em pêşiya hin alozî û xeteriya bidin girtin. Lê belê ê ku pêşiya wê bidê girtin dîsa gelê me ye, esil hêza wir ew in. Ji bo wê jî ez dibêjim yanê bi xîret, bi zîrek û bi wêrek hêvîdar im û bawer im gelê me hê jî çend saet pêşiya me de heta saet çarê dikarin dengê xwe bi kar bînin. Ez dibêjim li vê dê careke din Em biçin vê ji vê faşîzmê re, ji vê dagirkeriyê de carek dî em îrada xwe nîşan bidin li dijî wan û em bajarê xwe azad bikin û xwe jî jiyana xwe jî daha xweştir bikin. Ji bo wê pêwîst e her kes biçe dengdanê. Baş e gelek spas Seval Leyla Îmre ji bo van nirxandinê we, bangê we, nirxandinê we yê girîng gelek spas dem baş were. Spas. Berê guda nêjayên Radyo Dengê Gel em berdewam dikin em hewl didin xwe bigihînin careke din xwe bigihînin heval Keskîn Bayindir di vê navberê de hewldana me ya ji bo em xwe bigihînin Güler Tunç jî berdewam dike. Güler Tunç namzeta Hevşaredariya dem Partî ya Cizîrê. Belê em hin nûçeyên binpêkirinên mafan di vê navberê de bi we re parve bikin. Ji saeta ku dengdanê dest pê kir, êrîş, hîle û gendeliyên alîgirên akp, MHP û leşker û polîsên wê jî dest pê kirin. Li Serêkaniyê, Serêkaniya Rihayê bikaranîna dengan berdewam dike, derket holê ku kesên dengê xwe firotine AKP'ê. Ji bo vê yekê komeke WhatsAppê jî ava kirine, kesên dengê xwe firotine di koma WhatsAppê de Pusulayên dengê xwe yên ku mohrê di bin logoya AKP'ê de dane jî parve kirin. Hat dîtin ku di nav koma bi navê Ocaxa Atîlla de Atîlla Ocağı, Ocaxa Atîlla de 296 kes hene. Parêzerên dem Partî anîn ziman ku kişandina wêneyan têrî betalkirina dengan dike. Kişandina van wêneyan bi xwe jî têra betalkirina dengan dike û destnîşan kirin ku ew ê têkildarî mijarê îtîrazî li Lijneya Hilbijartina Navçeyê bikin. Li aliyê din dîsa hat tespît kirin ku peywirdarê sindoqê du caran deng bi kar aniye. Peywirdarê sindoqê yê bi navê Muhammed Yilmaz li bajarokê Bulam yê navçeya Çelkan ya Semsûrê li ser du sindoqan dengê xwe bi kar anî. Ev kirina wî hate tespît kirin. Heval Güler Tunç amadeye ser xeta telefonê roj baş were. Heval Güler Tunç roj baş were. Ser çawa dengê min tê? Erê dengê te baş tê Heval Güler em gelek spas dikin. Heval Güler Tunç tu bi xwe anha li Cizîrê ye. Rewş çawa ye? Rewşa hilbijartinê çawa ye? Gel tê ser sondoxan. Beşdariyek çawa li dar e anha? Belê niha di demê sihayên de heta niha em bêjin ji saet heftan de Destpêkirina ji bo dengpên karanîn dest pê kiriye. Niha li Cizîrê bi rewşekê em bêjin atmosferekê cuda heye. Em bêjin. Gelê Cizîrê bi rihekê cuda tevî dibin û ber bi sindoqên xwe ve diçin. Bi rastî ji ber ku şert û mercên Remezanê, meha Remezanê jî tek em bêjin hêjan gelê me em bêjin amadekarî nekiriye lê bes demek kurt jî maye aslında û hêdî hêdî jî meytebên ku em niha lê digerin niha jî ez li bendera ber deriyê meytebekê me dibistanekê me. Her meytebê ku em diçin êdî dem saetên dawiyê pê de qatilimek pir cuda çêdibe. Niha li hêla Cizîrê de rewşekê ku pir awarte nîne. Gelê me diçe ser sindoqê xwe û dengê xwe bi kar têne. Lê bes leystûkên ku dewleta Tirk ya akp faşîzma wê lê em bêjin Şirnexê de taybetî li merkeza Şirnexê di navendê de Em bêjin leyîstûkên wan tên berdewamkirin. Eskerên ku ji derveyê nan dîn, em bêjin niha li hemû meyteban de bi dengê wan didin karanîn. Wê derê de heman demê gelê ku li hemberî wê derdikevin jî serî radikin jî êrîş li wan tê kirin. Niha gelek em bêjin kesên ku welatî jî hatine binçavkirin êrîşê li wan dikin. Yanî 2019 jî li Şirnexê aslında akp ne ku bi serê xwe standibû heman awayî hatibû standin. Niha jî dixwazin ku heman tiştê bikin. Dixwazin ku Şirnexê îşgal bikin lê bes ne gelê me jî û ne em jî rê nadinê. Li her derî de jî em vê dênin ziman, em bînin ziman jî. Wê ji bo ku akp carek din di Kurdistanê de, di bajarê Şirnexê de ne ku em bêjin namzetekê û em bêjin heman demê nekarin endamekê meclîsê derbêxe, hewldanên me her li milî de heye. Heya ku em bêjin ji genel merkezê û heta tên navenda me, xebatên me li ser vê, îtirazên me li ser vê tên meşandin. Lê hiqûqiyên wa, bêhiqûqiyên wa, faşîzma wa her ku diçe zêdetir dibe. Ji ber ku dizanin ku hinda kirine. Îro li Botan tevahî ku em bêjin derên dîn piçûk jî de heman demê li Beytuşeva be li Uludere jî heman tiştên karanîn. Eskerên ku piranî ênan dîn derve ênan dîn bi hezaran. Derek wek Şirnexê bi 15,000 17,000 esker ênan dine. Dine di meytebekê de 5000 dengê eskeran tên karanîn. Ev e yanî tenê di wê meytebê de hemwelatiyê ku vî bajarî dengê xwe bi karan nayînin ji ber ku dengê gel jî artık hinda kirine. Tabî bangavaziyê me ji bo gelê Şirnexê li ji bo gelê me yê Botanê ev e ku bi rihê salên notî, bi rihê seferberlîkê em derbikevin li kolanan ji bo Şirnex taybetî em xwedîderketinek pir mezin, xwedîderketinek pir muazzam bikin ji ber ku ew her çiqas bêjin Şirnex ji me re muhîm e, em dizanin ku ranta xwe, pêşkeşiya xwe li ser bajarê Kurdistanê, li ser Şirnexê didin meşandin. Ji bo ku em pêşiya wan bidin girtin, em bangavazî ji hemû gelê xwe dikin ku her yekê wan biçin ser sindoqa dengê xwe bi kar bînin. Heman demê jî li qadan, li pêşberî meyteban jî terka sindoqê xwe nekin, terka dengê xwe nekin. Heya ku deqên dawî de jî em li hemû qadan de li ber xwe bidin ku em bajarê xwe azad bikin. Baş e. Gelek spas dikim heval Güler Tunç. Spas dikim mala we ava. Dem baş xebat xweş were. Serkeftin ji were. Bergudan Nêja Güler Tunç bû namzeta Hevşaredariya Dem Partî ya Cizîrê li gel Abdurrahim Durmuş namzetên hevşaredarî yên Dem Partî yên Cizîrê ne. Anha mêvanek meydin amadeyê li stûdyoyê Heval Murad Ceylan tu bi xêr hatî. Spas dikim. Heval Murad Ceylan endamê KCDKF rast got. Belê. Gelek spas dikim. Heval Murad Ceylan anha nirxandina we gelekî girîng e. Ji vir de ji Ewropa de girîngiya Dem Partî belkî li wê derê ewqas zext û pêkutî hene. Gel girîngiya wê nabîne wisa dîrek raste rast nabîne. Ji vê derê ve hûn çawa dinirxînin? Ji hemû mêvanê xwe dipirsim girîngiya vê hilbijartinê ji bo Kurdan, ji bo Dem Partî çi ye? Belê di destpêkê de ez viya bêjim yanî girîngiya vê hilbijartinê di demek ku pêngava azadiyê de em. Tê de ne. Pêngava Azadiya Rêber Apo ji bo statuya Kurdistanê ku hatiye asta duyemîn em nîqaş dikin ku asta yekemîn ji nehê cotmehê de û hetenî Newrozê ku bi heştê Adarê re û bi Newrozê re wek fînal pêş ket û gel bi dirûşmeya bi sekna xwe ku ev pêngav Êdî pêwîst e derbasî asta duyemîn bibe yanî fîzîkiya azadiya Rêber Apo û statuya Kurdistanê ku têkev meriyetê. Evane bi rastî jî di vê demik wisa de ku hilbijartinik çêdibe û ev hilbijartina ku ji bo herêmî yanî li gor me ew nexşa ku derkeve ew nexş tê mana Statuya Kurdistanê. Yanî bifikirin hemû bajar û bajarok û yanî coğrafyaya Kurdistanê ku bi bi rengê partiya dem bê rengkirin û bê bi serkeftinê derbas be bi rastî ji bona me ji bo ji bona me di vê pêngava azadiyê de Wê seknik pîroz be û li hemberî dijminên Kurda, li hemberî hişmendiya Lozanê wê ev sekna ku di salvegera sedsaliya Lozanê de ku di heta niha berî sedsaliya wî ku dixwestin ku gelê Kurd tune bikin, di qirkirinê derbas bikin, Lê bi tekoşîna azadiyê, bi felsefeya Rêber Apo, bi berxwedana rêhevalên Rêber Apo ji çiyayê Kurdistanê bigire hetanî her çar aliyê Kurdistanê, metropolê Tirkiyê û ji Ewropa ku gelê me ev hişmendî vala derxist û rê li qirkirina Kurd girtin. Ê di demek wisa de yanî di sedsaliya Lozanê de hilbijartin tê çêkirin. Di demek ku hîn jî îradeya gel di bin zextê de ye û hatiye talankirin ji aliyê barbara ve, ji aliyê hişmendiya Osmaniya re. Îro mesele tenê ne şaredarîkek e, tenê ne avahîk e, tenê ne hevserokatîk e. Mesele ew nîne. Mesele Ku bi rastî em Kurdistanê ji bin ji destê dagirkera derxin. Niha ew qayûmê ku aniha li ser şaredariyên Kurdistanê ne ew wek valiyên desthilatdariyê ne. Yanî ew jî Anqara jî ne ji bona ku tenê Hevserokekê ji wir derxim û rêveberîkê bişînim wira. Yanî em viya baş zanin ku ew qayûm wek valiyên desthilatdariyê ne, wek desthilatdaran e, wek bi hişmendiya hişmendiya faşîst a dewleta Tirk ku hatine dagir dikin û mesaja wan bi vî şiklî ye. Niha rûmeta me rûmeta me yekemîn a sereke rûmeta me Rêber Apo di nav destê dijmin de ye û îradeya gelê Kurd, îradeya ku bi tekoşîna azadiyê derketiye û bi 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 bedelên giranbiha hatî vê rojê, niha qayûm avêtine ser vê îradê. Ê bi rastî di demek wisa de li hemberî hesabên, li hemberî zextên dijminên Kurda, Ku wek kuştina Kurda, qirkirina Kurda ji xwe re wek stratejîk dibînin û li ser wê sond xwarine û pratîka wê jî li gor wê ye. Ê pêwîst e di vê dema pêngava azadiyê de ku aniha ji bo ev pêngava azadiyê bi ser bikeve berxwedana Rêber Apo ev 25 sal berdewam dike. Gerîlayê Kurdistanê di hemû şert û merca de Berxwedanê di nav pêngavê de pêngava dike. Rêhevalê me zindana li ser navê hemû gelê Kurd li ber xwe dide. Dayikê me di di nav berxwedanê de ne. Ê wê çaxê di demek wisa hilbijartinê de ku di nav vê dema pêngavê de erkê me yê pîroz jî pêwîst e. Erkê me yê. Her seknik li hemberî van dijminê ku sond xwarine li hemberî me, ê pêwîst e sonda me hezar car zêdetir ji a wan tûjtir bi, kûrtir bî û bi felsefîk bî. Yanî wî alî de ez bawer dikim bi rastî ku gelê me di vê zanebûniyê de ji ber ku me sekna heştê Adarê dît, me sekna Newrozê dît, ê ev hilbijartina ku aniha çêj dibe tenê Wek ku min got destpêkê de ne yanî em şaredara dihilbijêrin mesele tenê ew nîne em ne hev şaredara dihilbijêrin em statuya Kurdistanê nîqaş dikin. Îro her kesekî ku dengê xwe bide Dem Partî wê daha bêtir me nêzîkî azadiya Rêber Apo bike, daha bêtir me nêzîkî statuya Kurdistanê bike, daha bêtir wê Berxwedan û serkeftinên gerîlayê Kurdistanê têxe meriyetê û bi encam bike. Niha bi qasî nifûsa Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê yanî yanî ez belkî ez şaş bim jî lê lê ew qas jî nifûs li derve heye, li Ewropa heye, li welatên din ê cîhanê hene. Şaredariyên Dem Partî ku hatin ser kar di vî warî de li derve dikare ji bo wan çi çi bê kirin şaredarî wê di vî warî de ji xwe bi xwe re çi bîne ji bo wan Kurdistaniyên li derve. Yanî bi rastî em hemû ez dikarim bêjim Kurd û Kurdistaniyên li derveyê welat yanî ji ber ji ber zexta dijminan ji ber êrîşên dijmin Ji ber gefên wan ku em li Ewropa jî tên qetilkirin ku di mînaka Parîsê de em du cara hatin qetilkirin yanî ev ji bona me bi rastî ji bo gelê Kurd ku koçber bûye û li hîn jî li Ewropa jî tên qetilkirin ji bo wan jî bi rastî riya riya ku riya welatê li ji wan re bê vekirin. Yanî ji ber wê pir girîng e gelê me yê ku li Ewropa li me godar dike pêwîst e malbat malbat li mal li malbatê xwe bigerin. Ê ku li welat li me godar dike bi rastî di vî alî de di her çerçeva lezgînî de û xeteriya ku piştî vê hilbijartinê bibe gerek em hîs bikin. Yanî heger dewleta Tirk Ev sîstema faşîzan ku bi ser bikeve wê viya piştî li Kurdistanê heger piranî bi ser bikeve ku ez bawer nakim bi ser bikeve lê bi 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 lîstoka bi diziyê bi bi provakasyona yanî heger tiştekî wisa bike wê viya ji xwe re elmandineke çêke û wê bêtir Aliyê şerê psîkolojîk li ser gelê Kurd şerê taybet û operasyonên ku îro amadekariyê li ser li ser gerîla dike wê daha zûtir têxê. Ji ber wê her Kurd û Kurdistanî ku ku îro li Ewropa jî jiyan dike, li Kurdistanê jî ji Bakurê Kurdistanê jiyan dike û li metropolê Tirkiyê ku jiyan dike Pêwîst e vê giringiyê, vê giringiya dîrokî li ser milê xwe bibîne û li gor wê tevbigere. Yanî ez çi ez deng bidim nedim gelo ev bi rastî xeterîkek pir pir mezin e. Her kesek tenê ne bi xwe ku derdora xwe jî têxe nav tevgerê û derdora xwe jî îkna bike bi hemû şert û merca de ku bibe ser sindoqa tu şert û mercê keskî weke gerîla Ku di rewşta zivistanê de wek wê xerab nînin lê gerîlayê Kurdistanê li ser navê 50 mîlyon gelê Kurd li ber xwe dide. Hevalê men zindanê li ser navê 50 mîlyon gelê Kurd li ber xwe dide. Ê rêberê me ev 25 sal li hemberî hêzên dagirker û emperyalîst li ber xwe dide. Ê wê çaxê Em rêhevalên Rêber Apo, em rêhevalên gerîlayê Kurdistan, rêhevalên hevalên xwe yî zindanan û û wan dayikê xwe yî pîroz ê pêwîst e sekna me jî li gorî wê bî, layiqî wê bî. Ev sekin jî îro di destê me de derfetek heye ku em herin dengê xwe bidin û derdora xwe têxin hereketê. Bi rastî ji bo pêngava azadiyê ev hilbijartin pir girîng e. Dijminên Kurda jî li bendî vê ne. Operasyon anha. li bendî piştî hilbijartinê hiştine. Heger em bi tevahî Kurdistanê bistînin û li metropolê Tirkî jî bi rastî dengekî bilind derkeve wek sekna Newrozê ê dijminên Kurda jî li gorî wê polîtîka xwe bikin. Heger ê lewaz bî em em têbik têkevin min tesîra şerê taybet û em bêjin gelo ê qayûm bavêje navêje, gelo ê bi ser bikeve nekeve, gelo dengê min çiqe fêda wê heye tune. Heger di nav di tesîra şerê taybet ku li ser gelê me dimeşînin em pê bandor bibin, bi rastî serkeftinî tenê serkeftinê ew nake, wê rê li tiştê xerabtir vekin. Ji ber wê her kesekî ku neçe ser sindoqa bila baş zanibe ku wê têkeve xizmeta dagirkeriyê ê têkeve xizmeta şerê taybet. Ez bawer dikim gelê me gelê me ji vê pêngava azadiyê ku çawa sond xwariye ew bi wê bi wê senkna Newrozê ê tev bigere. Li qadên Newrozê li ber agirên Newrozê ez dibêjim gelê Kurd û Kurdistanê sond xwar ku wê dagirkeran û wan valiyên dagirkera qayûma ê bişênin Enqere. Pirsa min ê dawî heval Murad Ceylan te te jî behsa wan xetere hîleyan fen û fût û êrîşên akp MHP kir. Dîsa eskerên ku birine resmî kirine li wê derê dengên heram ku birine Kurdistanê li ser navnîşanên cuda qeyd kirine. Ev di heman demê de ji Ewropa jî gelek çavdêr çûne. Heval Leyla Îmret jî behs kir çavdêr çûne li her derê hene ez bawer im. Ev di wî warî de çi xebatan bi xwe re bînin? Wê çawa hesab bipirsin ji AKP'ê di van waran de? Yanî li Ewropa tabî ev encamê me berê jî kirin. Yanî hîleyên ku tên kirin, provokasyonên ku tê kirin, çi qas ji me re bên raporkirin, çi qas bi tespît bên kirin, bi rastî ji aliyê gel ve, aliyê civakê re bên tespîtkirin, destê me daha bêtir xurt dike. Li aliyê asta navnetewî de bi rastî daha bêtir em karin teşhîr bikin. Lê dervî wê gelê me Pêwîst e bi hezara li derdora dibistana, li derdora cihê ku deng tên dayîn ku wê hêza xwe nîşan bidin. Muşahîtên me yanî êv çavderî ku li wir li ber sindoqan e ku bi tenê nehêlin. Yanî di aliyê psîkolojîk jî wan tenê nehêlin û wekî din jî tu kes ne roja ku em herin dengê xwe bidin û biçin mala xwe, pêwîst e her kesekî ku dengê xwe da Li derdora dibistana bi hezara bi milyona gerek bisekinin. Yanî ew ew çend heb sed kes 200 leşkerên dagirkeriyê bawer bikin ku 500 heb însan li derdora xwe bibînin psîkolojiya wan daha xerabtir be ê birevin ji wira. Çawa leşkerên wan psîkolojiya wan xera bûye di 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 nav şer de Ê li li bajarê Kurdistanê li kêleka du milyon Kurdistan li Amedê nikarin wisa bikin. Binê li Kurd îro li Kurdistanê li Sûrê hevalekî me qetil kirin li wira. Ê evane çi ji ber ku Sûr dîroka Kurdistanê ye. Cihê berxwedanê ye, cihê çiyageran e. Ji ber wê dixwazin di wê derê de Gel bitirsînin û ji bo gel neçe ser sindoqa. Tiştekî bal bala bikişîn bi ser heval Murad Ceylan ew kesên ku hevalê ku Sûriyeyê qetil kirine berê jî tehdîd kirine li gel wan tehdîdan xebata xwe meşandiye gotiye nexwestine bibe peywirdarê ser sindoqê ev heval Emîn Çelik ê Dem Partiyê Li gel van hemayan ji bo îradeya xwe, ji bo îradeya gelê xwe çûye peyra xwe dewam kiriye û di vî warî de canê xwe jî daye. Di vî warî de yanî ew kesên ku hê jî biryar in û tirs û xof hene ev ji xwe ew dixwazin vê yekê bikin wê tirsê têxin nava gel. Di vî warî de ez banga wenê dawî ez dixwazim bigirim û gelek spas. Yanî em tevî dijminên Kurda êrîşan vê dewletê êrîşa AKP, MHP'ê viya em şermezar dikin. Wa hevalê me Ew şehîdên bi rastî şehîdên statûya Kurdistanê, şehîdên xweseriyê ne. Kesê ku îro li ser sindoqa ku li dengê, li îradeya gelê Kurd derdikevin, bi rastî ew statûya Kurdistanê diparêzin. Ji bona wê ew kesên wisa şehîd bi rastî merev li derdora wan bi hezara bisekine û gelê me Pêwîst e li derdora her sindoqekê bi hezara bisekine, leşkerê wan, îtê wan, mîtê wan, cehşê wan bi rastî tenê ew ew sekna me bîle ê ji wan re xof û tirsekê çêke. Ez dibêjim kesên ku li me guhdar dikin û ê ku bi rastî di nav nakokiyê de ne, di nav xemsariyê de ne, em dibêjin dem dema wê nîne, dem dema azadiyê ye, dem dema azadiya Rêber Apo ye, a statuya Kurdistanê ye. Ê a statuya Kurdistanê jî di destê me de ye, îrada me ye, bi destê me ye. Heger bi dengekî Tu dîrokê karibî bizîvirênî, bi rastî ew jî gerek li hemberî hevqe berxwedan, hevqe bedel em wiya jî pir zêde nebînin û kesên ku polîtîk û derdora xwe zane bi rastî her kesî seferber bike û biçe ser sindoqa û hetenî encam bi tevahî zelal nebin tu kes jî ez dibêjim îroj Neçe malê xwe yanî li Kurdistanê çi roj roja ku merev biçe li mala xwe rûnê ew roj nîne, roj roja ku merev di çerçeva pêngava azadiyê de li îrada xwe xwedî derkeve, roj roja ku merev van valiyê dagirkera, van qayûma bişênin cem dîktator Erdogan. Baş e gelek spas dikim heval Murad Ceylan ji bo nirxandinê te bangê te yê girîng. Belê. Belê guhdar hêja. Ev nûçeya bûyera li Sûrê em dixwazin bi we re parve bikin. Li Sûrê wezîfedarê dem Partiyê hate qetilkirin. Wekî heval Mûrad Ceylan jî behs kir, li gundê Çirmiq ê navçeya Sûra Amedê di şerê navbera muxtaran de wezîfedarê hilbijartinê yê dem Partiyê Emîn Çelîk hate qetilkirin. Beriya hilbijartinan AKP'ê li Kurdistanê û gelek bajaran hilbijêr bi cih kirin. Hilbijêrên AKP'yî bi girseyî Çûn ser dibistanan her wiha li navçeyên Pasûr, Pîran û Sûrê yên Amedê di navbera gel hilbijêrên hatine bicihkirin de rageşî derket. Dubare bikim li gundê Çirmiq yê Sûrê danê sibehê di şerê navbera muxtaran de wezîfedarê hilbijartinê yê dem Partî Emîn Çelîk hate qetilkirin. Li gund ku birîndar jî lê hebûn çend birîndar jî hene leşker ketine û derketina gund qedexe kirin. Hate zanîn ku AKP'yî ev demeke dirêj bû ku ji bo peywirdarê sindoqê Emîne Çelîk yê dem Partî neçe ser sindoqê gef lê dixwarin. Hele hinek kesê ku ol bi kar tîne. Ya tu qetil î. Te wiqas kes kuştiye, darê ol jî bi kar tîne. Bi olê pîroz jî ji bo berjwendiyê xwe dixwaze bi kar bîne di xizmetê xwe ke. Divê ku însanê me êdî yanî rê nedin vê. Berê belko hinek kes xeşîm bûn, nezan bûn, ji hev dernedixistin, dû van diçûn. Ama niha wiqasa înternetê ye, wiqasa medya heye, wiqasa dijîtal medya ye, her kes îro zane bûye. Yanî ji bo we jî lazim e êdî nezaniyê wer çê nebin yanî. Yanî divê mirov rayê xwe nede dizan. Ev no diz in. Mirov nede wisa kesî qetîl, zaliman. Di va xusê de banga min hemû kesên welatparêz, hemû kesên xwedan wîjdan, hemû kesên oldar, Divê bifikirin û raya xwe bi kar bînin. Banga min ev e. Nûçeyeke din ketê ajansan dixwazin bi we re parve bikim ku dar nêjayên Radyoya Dengê Gel PDK hêza leşkerî şandiye nêzî Çiyayê Garê li gor agahiyên hêzek ji 250 kesî yê çeteyên Roj û Zêrevanî Li başûrê neheya Şêladizê ya Amedî di navbera Çiyayê Garê û Şêladizê de hatiye bicihkirin. Çeteyên PDK'ê li derdora gundên Xwasto, Dewkê, Latka û Serêkanî yên eşîra Zebarî bi cih bûn û tê gotin neheya Şêladizê dorpêç kirine. Li gorî agahiyan hêzên PDK'ê bi çêkirina sê nuqteyên nû yên leşkerî kirine dest pê kirine. Di dîmenan de dîmen di ajansa de hatine parvekirin tê dîtin ku ev hêzên PDK'ê bi şeş wesayîtên Hammer ên doçka li ser sê tir, sê kepçe, depoyên avê û gelek amûrên sivîl û leşkerî derbasî herêmê bûne. Belê gudan nêja gelek binpêkirinên binpêkirinên hilbijartinê rûdan ji ser sibê ve hê jî berdewam dikin. Li Cizîrê jî AKP'yî û Îyî Partî bi hev ketin. Li navçeya Cizîra Şirnex û namzetê AKP'yî Ömer Yildiz û komeke li gel wî serdana dibistana seretayî ya Ebûlîz ya li taxa Sûrê kirin. Peywirdarên sindoqan ji Yildiz û kesên ku pê re xwestin ku bi parastvanan nekevin dibistanê. Namzetê endamtiya Meclîsa Şaredariya AKP'ê Hakan Ekinler gef li kesên ku ew hişyar kirine xwar, piştre şimaqek li peywirdarê sindoqê ya Îyî Partî da. Kurd torinê Nuh pêxember eleyhîsselatu wesselam, torinê Îbrahîm eleyhîsselatu wesselam, torinê Yûnis pêxember eleyhîsselatu wesselam, torinê Ehmedê Xanê, Şêx Seîd, Qazî Mihemed, Berzanî û Melayê Cizîrî û bi hezaran melayê wilo, Melayê Seydayê Timoqî, Seydayê Hejar, xwedî dîn û ol û behwerî tev de ku di Kurdistanê de heya niha Van alimê me lîderê me û torinê wa jî kê xiyanet li dîn nekirina. Lê ew her dem xiyanetê li dîn dikin, çar dewletê qatil ku bi destê wana jîtem û kontro gerîla hatiye avakirin ku em dibênin îro li mîrasa wana Xuda par bi navê dîn li wa xwedî derketiya. Evana di ola îslamê de nîna, evana heram in. Heta em dikarin bêjin ku di notî, not û sisiya û heta berî wê jî kê di Kurdistanê de ev bi cih girtin, di dewra Mehmet Axir, Erbakan, Başbakan, bû, Tansu Çîller yar alîkariyê wî bû, Mehmet Axir wezîrê Hindirû bû, Abdullah Çatlî Evana hemiçik ew 5 milyarê windabûyî li xistin destê JÎTEM'ê û kontrogirîla û van evê ku dibêjin em xuda parin ji terefê sîstema Humeynî bi kar anîn û beranîn Batmanê, Êlihê û Amedê û Cizîra Bota û Nisêbînê û Rihayê û Farqîn kirin cihê qetlîamê ya. Ew însanê me hemi winda kirin û ev baja gelek gundê Kurda 4000 gund bi wî wan pera hate winda kirin heta di meclîsê de onerge dan got ev pere got dew sirrê dewletê ye nayê dan û halen îro ew însanê got hingî tehtena tehtin Ew fiil kirin îro ketine destê sîstema partiyê ku li ser sîstemê rûniştîne îro tece hemi di destê wa de ne wa bi kar tênin û dîsanê kar û emelê xwe li hember Kurda dikin ev jî şerekî teybetî ya. Dost û hevalê hêja, xweşk û dayikê bi rûmet, musluman no, bahwermend no, li hember va derkevin, vana qebûl nekin, têkliyê di va re nedeynin. Ev dûrî we na, ji ber ku li kultura we xwedî dernakevin. Dijminê kultura we na, dijminê zimanê we na, dijminê ola we na, dijminê irqê we na, dijminê lîderê we na, dijminê gelê we na. Gorewê dijmin dikin evana. Ji ber vê ev Xuda par em dikarin bêjin perçekik ji kontro gerîla ya, ji jî temê ya. Parçe ji wana ya, kar û xizmetê wana dikî. Kurd lazim e li vê heyjveyê hebin. Ew kesê ku li ola wî, li kultura wî, li zimanê wî xwedî derkevî, Kurd lazim e bi wa re bin. Destê xwe bidin wa, bi wa rabin, bi wa rûnin. Di ola îslamê de ev heye ji ber ku ew tiştê heram dikin, ew tiştê nerê dikin. Yanî diçin bi ser navê dîn li camiya limêj dikin, dirajin satora, dirajin sîlaha diçin însana winda dikin. Di ola îslamê de nîna, pêxember ev nekiriya, Resûlê Xwedê ev nekiriya. Ev dijminê îslamê ev kirina. Ev êgo kirina, êgo Hezretî Elî winda kirina. Wan ev kiriya. Ê ku îro li Kurdistanê vê qetlîamê dikî, ew kesê ku li ser Hezretî Huseyîn Kerbela ava kir, heman demê îro li ser Kurdistanê ava dikî. Te wan jî bi navê dîn kir. Ama te tiştekî wa û dîn pev re nebû. Kurd musluman in, kurd xwedî ol in, ji dîrokê bi dînê xwe ve girêdayî ne, lê ew ji ber ku bi dîn ve negirêdayî ne, heta em dîqet dikin lîderê wan a ew Deccalê Mezin ku gote Şêx Seîd. Dîn ji destê me çû. Ewropa dîn ji destê me bir, lê destpêkê 20 û sisiya de alî kirin Kurda şehîd da û di 24 de 25 de ew tofana mezin anîne serê Şêx Seîd û torinê wî û zarokê wî. Evana tê vê manê, dost û hevalê hêja, xweşk û dayikê bi rûmet, ew dewamlî dibêjin dîn eldengî diyor, dînê wa di destê wa de ya, dîn oysa di qelbê însan de ya, îman di dilê însên de ya, îmana me di dilê me de ya, îmana kurda di dilê wa de ya, îmana xwe nabêjin, lê ew ji ber ku dînê wa di destê wa de ya, kêfa wa tê di hemen dîn tabêjin û kêfa wa tê. Îro ev mucadela, ev cihê tiştê ku Xuda par dikî, kontro gerîla jî tema Kemalîzmê ye. Ji ber vê Kurd gerek hej vê hebin, wan jî bîr nekin, wan qetlîamê ku li ser wan hatin avakirin. Bi Mislimaniya wa bawer mekin û ji min bêhtir zanin. Erbakan çi got, çi digot di heqê Mehmed Axir de? Xweş tê bîra min. Eynî min guhdarî kir, digot bizim erqedaşimiz güzel xizmetler yapmıştır. Güzel xizmetler nelerdir? Di Kurdistanê de qetlîamê got kirina, ew 5 milyar pere di riya qetlîamê de xerc kirina. De fêm bikin ji xwe re. Halen jî kê hûn pey partiyê wa diçin. Halen jî hûn pey wa diçin, ê got pey wa herî Ti eleqa wa û dîn pevre nîna. Ti eleqa wa û îmanê pevre nîna, heramzade ne dijminê gelê Kurd û Kurdistanê ne. Ez ê me Silhedîn Demirtaş, ez ê me Kurd e, ez Kurd im. Qanam qey pîs e me Tirk e. Adarê dem Partê bi coş û kelecanek mezin didome. Em ê bidin HDP'ê, em ê bidin kê? Em ê bidin xwe. Namzetên dem Partê şevê din û îro li gelek bajar û navçeyan bi gel re hatin gel hev. Dem Partî. Dem Partî. Ez ê raya xwe bidim Dem Partiyê keko. Em ê bidin demê em ê bidin kî? Carek din roj baş şerokdan hêja beşa duyemîn ya bernameya taybet hilbijartin em li gel we ne di vê beşê de Heval Kemal Aktaş nivîskar û siyasetmedar mêvanê me ye. Heval Kemal Aktaş tu bi xêr hatî stûdyoya me em gelek spas dikin. Gelek spas, xêrhatina we ji ez dikim. Heval Kemal em berî dest bi sohbeta xwe bikin ez dixwazim daxuyaniya HPG'ê wê parve bikim pişem dest pê bikin. Berê gudanê ji HPG'ê derbarê çalakiyan de daxuyaniyê da li HPG dibêje li Zapê du dron hatin xistin û dagirkerek jî hatiye cezakirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê li ser çalakiyên hêzên gerîla û êrîşên artêşa Tirk a dagirker daxuyanî weşand, daxuyanî bi vî rengê ye. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl 24 ê Adarê li qada berxwedanê ya Girê FM droneke bi teqemeniyan barkirî ya dagirkeran li hewayê hate îmhakirin. 25 ê Adarê li qada berxwedanê ya Girê FM dîsa droneke teqemenî barkirî ya dagirkeran li hewa hatiye îmhakirin. Du roja li ser hev 28 ê Adarê jî li heman qadê li qada Berxwedanê ya Girê Cudî dema dagirker ketin tevgerê bi çekên giran hatin gulebarankirin û tevgera dagirkeran hate rawestandin. Heman rojê li qada berxwedanê ya Girê Cudî bi taktîka suîkasê dagirker hatin gulebarankirin û dagirkerek hatiye cezakirin. Ev çalakî ji aliyê Hêjzên yê Jastarê ve hatiye kirin. HPG'ê daxuya agahiyên derbarê herêma Xakurkê jî wiha rêz kirin, 29 Adarê, Li girê Şehîd Kamûran bi çekên giran hatin hedefgirtin û derb li wan hat xistin. Her wiha êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî ji HPG'ê wiha rêz kirin, Rojên 24, 27, 28 û sîhê Adarê tunelên şer ên li qadên berxwedanê yên girê Amediyê û girê Cûdî yên herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çar caran bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Rojên 27 û 29 Adarê tunelên şer ên li qada berxwedanê ya Girê FM yên herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çar caran bi balafirên bê mirov ên bombebarkirî hatin bombekirin. Dîsa rojên 24 û 27 Adarê tunelên şer ên li qada Şehîd Îbrahîm ya herêma Zapê sê caran bi balafirên bê mirov yên bombebarkirî hatin bombekirin. Êrîşên artêşa dewleta Tirk ya dagirker yên din jî HPG'ê wiha rêz kirin. Di navbera 23 û 31 Adarê de Qadên Deşta Kafya, Dos, Dosteka, Kanîsarkê, Çem Robotkî, Girê Reşîd, Sêdarê, Xêrê,. Dêreşê, Şiyê, Girê Kun ên herêma Garê 19 caran, Bêşînê, Serê Metîna ên herêma Metîna 14 caran, Lolan, Kolit, Goşînê, Sinînê ên herêma Xakurkê heft caran, herêma Şehîd Îbrahîm ya Zapê çar caran, Qadên berxwedanê yên Girê Amediyê, Girê Bahar û Girê Cudî yên herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl jî 17 caran bi giştî 61 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Yanî em di serdemekî wisa de ne û ev biharek e ku niha vê dewleta Tirkiyê car din xwe ew dike yanî wisa amade dike, nîqaş dike. Heya niha têk neçû, wekî pêlewanekî ji ketinê têr nabe car din dixwaze êrişan bike û vê li ser vî esasî berxwedaneke dîrokî li pêş bikeve ye. Lê her kesekî ku wisa naxwaze hûn birce, naxwaze kujerî çêbe, divê rayê xwe nede va kesan. Divê raya welatparêzî û ê şorişgerî ê aştixwazî xurt bike. Ji bo vê jî divê her kes here ser sandiq û rayê xwe bi kar bîne. Ez bawer dikim ku ev carê gelê me vê hîn bi zana tev bigere û bi rastî vê bi hilbijartinê jî bersiveke pêwîst bide va zîhniyetî nijadperest, kujer ku her hewî zulme li ser gelê Kurd dimeşîne vê helwestekê bi rê va hilbijartinê xwecihî jî vê raber bike. Ser vê esasî ez hemû gelê me yî welatparêz silav dikim û hêvî dikim vê bi encameke baş kêm. Berê guhdar nêşa heval Kemal Aktaş biborin me hinkî te dewra westandin dubare tu bi xêr hatî. Ji ser sibehê de bi deqeya de hilbijartin dest pê kirine re binpêkirin hene, êrîş hene, provokasyon hene heta heta gihan ku kesekî qetil jî bikin li Sûra Amedê. Hûn heta niha van hilbijartinan çawa dinirxînin, ew dixwazin çi bikin? Baş e, ez jî hemî guhdarvanan silav dikim bi rêzdarê. Yanî ev hilbijartin ji xwe di serê serê de hat binavkirin, ne hilbijartineke di rêzê de ye, wek di demeke asayî, rehet û wek bi şert û mercên wek demokratîk filan em naçin ser sandiqa hilbijartin bi vî hawayî bi kar nayê. Ji xwe em di nava şer de ne. Yanî di serê sêrî de we di nûçeyê xwe de jî hanî hat ziman di agahiya xwe de li her derê Kurdistan niha şerekî dijwar berdewam dike û amadekariyên dewletê bi vî hawayî ku wek berfirehî Amadekariyê xwe dike, ew jî bi rojan e tê şopandin û di vê hêlê de agahî û nirxandin çêdibin. Di nav va erîşa de hilbijartin çêdibe tabî. Yanî dewlet ji xwe zaten îrada gelê Kurd a demokratîk hemî bi qayîma yanî xesp kiribû, dest dabû ser, îrade nat naskirin. Bi salan e bi vî hawayî wek bînakî mêtingerî desthilatdarî dest avêt ser her derê. Di vî hawî de ji xwe di vê hilbijartinê de ku em dixwazin Gelê Kurd wek bîna teve dostê xwe, hogirê xwe, kesên ku em pê re tev digerin di nava tevgêrê de ne ku em wek gelê Kurdistan ev gaspa ku li ser îrada me hatî kirin qayîm a, em di vê hêlê de ji axa xwe, ji axa Kurdistana pîroz em derxin û em wana bi îrada xwe têk bibin herin. Yanî esas armanca me, hedefe me ew bû ku gelê me îrada xwe careke din nîşan bide. Ji bo vî hawayî bang serê serê de hat kirin ku her kes tevlî hilbijartinê bibe. Dewlet ji bo ku vê helwesta gelê me ev biryardayîna gelê me bi vî hawayî de amadekariyê xwe ku here ser sandiqa ji bo ku vana Bi lîstika, bi feqika û bi dizî, bi hîle û bi tirs û bi wek bi hawakî din û kesên ku ji derva da wek bîna leşker, polîs ê ku hanî hatinî welk hilbijêr hanî hatinî nîşan danî, wî hawayî wêna sebeda da werga dan nîşandan. Ji xwe va diyar dide yanî bi dewlet bi xwe ketiye nava hilbijartinê. Ji xwe li bende gelên li herêmê ê ku li wê derê bicê ê ku îrada xwe dixwazin wê derê hevserokê xwe bi xwe îrade derxin. Lê berê li bende vayê cephekî din hê yanî eniyakî di hê dewlet vayê bi kar tîne tê dixwaze ku bi vî hawayî yanî him prawakasyona derxê, Gel ne razî bike, di hêlekê de dixwaze me tirsîn de têxe hindirê wan, bêje ku tiştek neyê guhertin, îşte em çi bikin jî zaten vana endam yanî encam serê serî de diyar kirine. Bi wî awayî dixwaze ku ew bike yanî hêzan gelê Kurd, hêviya gelê Kurd bi wî awayî bişkêyne. Wer nîşan bide, raber bide. Yanî li vê derê em dibên ku gelê me gerek ku bi nêzîkaya xwe, bi çûyîna xwe ser sandiqa van lîstikana ev xespkirina îrada gelê me bi çûyîna ser sandiqa daha bi hawakî girseyî tevlêbûneke daha bilind, daha zêdetir Va tiştana vala derxe. Yanî banga me jî ji gelê me re, hilbijêrê me re ew e. Niha ji gotin îtîfaqên ji JÎTEM'ê hene. Bi rastî ew li bi taybetî li Serhedê kirin, herêma Serhedê Bakurê Kurdistanê ji xwe li Botan herêmên din jî hene. Ev îtîfaq îro jî mesela ji aliyekî ve jî bi hevkariya PDK'ê jî mirov kare bêje. Yanî niha dewlet bi vî awayî piştî vî encamê gelo wisa ji niha ve ji van êrîşan re encamek Texmîn dike wisa ku êrîş gur kirin encamekî ji aliyê Dem Partî ve. Dixwazim vî warî de hûn ser bisekinin. Heval Kemal Aktaş telefona me heye ji Wanê. Em telefonê bigirin dîsa bi we re berdewam bikin. Heval Edîbe Bapûr amade ye hevser ji Tuat Tuayê re Wanê. Roj baş were. Roj baş ser Heval Edîbe di heman demê de namzeta navçeya Şaxê ya Wanê. Heval Edîbe dixwazim hinkî hûn rewşa dawî ya hilbijartinê li wê derê beşdariyê û wekî din ragihînin. Di pey re jî ev hilbijartin hûn bi salan e xebatên ji bo ji bo malbatên girtiyan ji bo girtiyan dimeşînin. Wê ji bo wan malbatan bi taybetî malbatên di grevê birçîbûnê de ji xwe girtî jî di grevê birçîbûnê de ne îro hê jî heta îro jî wê ev hilbijartin bi serketina Dem Partî ji wan re çi bîne? Heval Edîbe dengê me gihîşt we? Belê belê. Kerem bikin. Silav û rêz ji bo te û temaşe temaşevanê te û serkeftinê ji bona gelê Kurdistanê dixwazim. Hêvîdar im gelê me heme tevlê vê hilbijartinê bî. Ev hilbijartin ji bo me ne hilbijartinekê rêzê daye. Rast e ev hilbijartin ji bo me Hebûn nebûna me Kurdan e. Yanî hevce ye em gelê Kurd wesa nêzîk bibin. Em gelê Kurd ji bona rayê xwe emilînin kîrê be em çî cihê bin xwe bigihine sanduqê xwe û rehiya xwe biemilînin. Çima wata ve hilbijartinê ev qas bo me girîng e? Gelê me baş dizanîti ev e sih û sih û Yanî sekit sal e, sek sal û du meh e Rêbertiya Gelê Kurd çi agahî jê nehatine û ev hilbijartin serkefti çebîti. Belkî hevdîtinek ji gel rêveberê rêveberê me gelê Kurdan ve hevdîtin bêt pêkanîn û em jî kê rehetiyekê bibînin. Berê anha heval Edîbe li wê derê rewşa beşdariyê çawa ye? Hûn li kîjan herêmê ne bi taybetî anha? Rast e em herêma Şaxê ne, Şaxê navçeya Wanê ye. Astengî, êrîş tiştek heye? Beşdarî beşdariya gel li gorî texmînan e gelo? Wellahî Gel baş e, gel nêzîkê sandiqê xwe baş dibîte, em wisa dibînin lê şevê dinê heta vê siharê heta saet dehan jî ew qas erebêt cuda cuda hatin derbazê şaxê û gundê şaxê bûn. Raste em wê piçekê matmayî mane. Ev erebe kî ne, kî tinin tinin tiben heme erebêt özel ne ku yê girêdayê şaxê ya ya Wanê eve piçekê me tedirgîn dike lê vê bêjim gelê me biryar e, gelê me dê ser sandiqê xwe Çê gelê me baş zanîte ev e 125 roj e dayikê me ji bona edaletê. Ji me edalet bête vî welatê nobeta edaletê digirin kê 103 rojan e nêzîkê 103 rojan e jî girtiyet me greva birçîbûnê danin. Gelê me dayikê me vê dibêjin belkî re'ya me bibîte azadiya girtiyekê me yê aza. Girtiyekê me yanî ji bona wê dayik bang hevdu dikin. Gelek em çin gundan rastî gundî bang hevdu dikin werin hevalina werin re'ya xwe biemilînin. Xwedê hesket belkî bîti bi serkeftina gelê me bîti serkeftina azadiya zîndaniyet me. Yanî ev nêzîkbûna gelê me rastî coş dikete. Em hîvîdar in pêşiya heme astengiyan bête girtin. Lê ev erebê min gotiye hatin çime şaxê rastî nizanim ew çi bûn bi kî vet hatin. Gelê me ji bona vê heme çaviyan vekirine kanê de kîrê çi çêbîti. Lê ez bawer im dê di spehî derbas bîte. Baş e, gelek spas dikim heval Edîbe Bapûr ji Tuat Fedawanî. Gelek spas û namzeta şaxê. Dem baş were serkeftin ji we re. Serkeftin ji we re jî spas û dem baş. Heval Kemal Aktaş, Edîbe Bapûr dibêje li serê sibê de erebeyên nenas hatin hatine navçeyê Şaxa Wanê. Bi sedan erebe hatine û nizane çûne ku derê jî ew ji deng jî bikar nanîne. Wisa derûniyeke wisa li ser gel ava dikin. Li aliyê din Sirri Saqik dîmenek parve kiriye gotiye li dijî dorpêça leşker û polîsan nexweş diçin ser sindoqan. Ez dixwazim wê jî parve bikim. Bal kişandiye ser leşker û polîsan û bi awayekî veguhestî ku anîne bajarê Agirî jî. Ew jî dibêje gelê Agirî li dijî dorpêça leşker û polîsan nexweşên xwe tîne ser sindoqên û dibêje bijî Agirî dayika me ya dorpêça leşker û polîsan Bihîstiye, bi vî awayî hatiye ser sindoqê, dayikeke nexweş bi kursiyê xwe çûye ser sindoqê. Ev girîngiya dengdanê bi rastî di vî warî de dixwazin nirxandina te jî bigirim û banga te jî bigirim. Hên hên kesên ku wisa hinekî ew em bêjin psîkolojiya ku dewlet dixwaze biafirîne di bin wê psîkolojî de mane û neçûne ser sindoqan anha li Kurdistanê Tenê heta saet çara ye anha li wê derê saet du du û 13 deqe ye pir hindik dem maye. Erê. Yanî ez serê serê de ji gelê Wanê bi taybet jî gelê Şaxê re serkeftinê dixwazim. Silav û rêzê xwe ji wan re dişînim. Yanî bi rastî Li temamî Kurdistanê yanî wêneyên ku sibê de de jî derketin holê hatin weşandin de tê diyarkirin ku dewlet bi rastî bi hêza xwe hemî bi rê û rêbazên cuda li Kurdistanê hemî bela kirine û di wê hilê de bi rengekî Wek bi em bên biçin bi zext û zorê dixwaze ku îrada gelê me têk bibe herê. Ji xwe gotibûn tifaqê tifaqên JÎTEM'ê ez bi bîr bixim heval Kemal Aktaş bi rastî jî tiştekî wisa tifaqên JÎTEM'ê yên salên notî Erê ji xwe zaten bi wê va girêdayê niha ew hêzên ku hemî Di dîmena de têne xuyakirin, ji xwe hinek ciya de tê diyar li Şirnaxê sîlahê mezin di destê wana de ne, sivîl in yanî wek bîna çek û bergê sivîl li ser wana ne, wana gî hemî jî tem in. Yanî gî hêzên bi teybet in yanî li wê derê disekinin û bi sîlahê mezin yanî yê giran li wa derana tên sekinandin, hin bi hêrekê de dixwazin Me tirsîn têxin nav dilê gel û di hêlekê de jî yanî wek mîna çawa wek mîna desthilatdar wek mîna hêza dewletê nîşanî gel bidin ku yanî wek em li vê derê ne em li vê derê bi vê vê derê em kanin îrada we têk bibin herin em kanin bişkeynin bi wî hawayî gel aslında dikê nava me tirsînê ku Gel paşta vekişê û nerê ser sandiqa, di wê hêlê de gumanê xwe pir zêde bin. Ebaya li her derê Kurdistanê, mesela li Şaxê îşte wek bîna heval diyar kirî, yanî dibêjê ku serê sibê de hinek erebeyên ku li gunda gundê Şaxê bela bûnî ku nên diyar, yanî heta niha erebeyê ku natînî diyînê kî ne, çi ne, kî tê dane, darin kê derê. Ew jî tiştekî balkêş e yanî. Di hêlekê de aslında dixwazin atmosferek ku hewa ki çawa bidin yanî işte evana yanî metirsîn têxin dilê gel. Kes newêr bê derkeve here derva, nikan bê here ser sandiqa, di wê hêlê de têkeve nava gumana, nava metirsiya û di wê hêlê de gel hêza xwe bişkê. Baweriya xwe bişkê û nere ser sandiqa. Hinekî bi hêlekê de dixwazin ku wênake wanî, atmosfereke wanî di gel de bidin afirandin, di vê vê derê de bi cih bikin. Di hêlekê de jî yanî tê diyarkirin ku. Îrada me dixwazin ku bi zor, bi zext dest bidin ser yanî vê delê de dixwazin ku me qels bêlinin yanî li wê hêlê de bi destê zorê dixwazin ku vî hêlê de me pêk têk bibin herin. Ê li bendevayê gelê me bi rojana jî di nava dema hilbijartinê de jî bal hat kişandin ê hîro jî hîn wek bîna we gotî saet hetanî çara dema ku merî herê dengê xwe bidê ser sanduqa dem hê hîn dem zêde ye yanî erê riha Ramazane ye em jî zanin kesên bi rojî belkî ê bi niyet hene lê belê yanî hîro çi dibê bira bibê çunku riya Qîretê ye, riya şerefê ye, riya ku li bende va dagirkeriya gelê Kurd îrada xwe bi xurt, bi bilindayî derxê holê. Ji bo vî hawayî gerek ku her kes li bende va tehdîdana, li bende va îrada mê ku dikin bipelçiqînin, dest bidin ser wê hêlê de bin pêk bibin herin. Gerek ku gelê me bi rastî bersiveke mezin bide vana. Yanî her li ser sandiqa îrada xwe bi kar bîne were û ew operasyonê vana, ev hêzên ku wanî wek JÎTEM ku hatinî bi rêxistin li Kurdistanê bela kirinî û dixwazin ku îrada me bi wê hêlê de yanî neyên derkeve holê, neyên nîşandan, gerek bende bayê bi hêz derkeve holê. Yanî hetanî saet çar jî Dem hê yanî kesên ku têkevin rêzê, têkevin yanî ku ji bo dengê xwe bi kar bînin werin, saet çar jî bîle bibe yanî ê ku hatinî li wê derê amede ewana kanin yanî nikanin wana paşta vegerînin. Hetanî dawiyê saet çar derbas bê jî, pênc bê jî, şeş bê jî, heft bê jî ew kesên di rêzê de saetê çara de li wê derê amede Kanê dengê xwe bi kar bîne herê ji boî vî hawayî bira kes xwe paşta ra negrê, bira nebêjê ku dem derbas bû, saet derbas bû, bira nekevê nav fikareke wanî û her kes herê dengê xwe teqez bi kar bîne were. Tabî di vî warî de di her malekê de Bakurê Kurdistanê girtiyek heye yanî belkî hin hin jê tune îstîsna ne lê Di her malê de girtiyeke heye, di her ji her malê gerîlayek heye, şehîdek heye heval Kemal Aktaş. Kesên ku dibêjin yanî em westiyane yan jî hê dem heye yan jî em bi rojî ne neçin ser sindoqê yanî ev tê çi wateyê? Ê ne baş e yanî ku merî têkeve nav fikerekî wer yanî yanî kesên malbatê me bi taybet ê xwedî nirx, ê xwedî bedel, ê xwedî şeref, ê ku bi vê hêlê de girtiyê xwe heyî, gerîlayê xwe heyînî, şehîdê xwe henî, yanî malbatên me yên ku bi salan e di nava vê li bende vê dagirkeriyê bedel danî, sirgûn bûnî, ketinî zîndana, ê ku niha di nava zîndana de ewladê xwe di birçîbûnê de, Yanî di rojeke wanî de rojeke çar sala carekê wanî dengê xwe dikin bi kar bînin werin û li bende me hêzeke ku me dixwaze tune bike îrada me nayê derkeve holê gerek ku em wek gel bi coşa heyecana Newrozê Bi girêdaniya xwe şehîda bi soza ku me dayî Serok Apo û gerîlayê xwe yanî wek qehramaniya wan va ku em ku bi serê wan son dixwin gerek di rojeke wanî de kes va tiştane ji xwe re nekê hincet yanî yanî bêjê ku ez westiya me îşte ez yanî ez bi rojî me ez nizam çi me ji xwe re îşte di vê derê de karê me hebû. Min nikanbû xwe bigeyandekê, bi rastî ew wê bibe şermeke mezin yanî eybeke. Karê me nîne yanî îro karê me hemiya ê ku dengê xwe bi kar naynînî gerek ku teqez yanî herê dengê xwe bi kar bînê were. Ne tenê bi xwe, derdora xwe, malbata xwe, dostê xwe yanî hogirê xwe ê ku nazê xwe derbasê dibê her kesî bi vî hawayî şiyar bike. Heta kanebe bi ereba xwe bibe herê, pê re alîkar bibe. Îşte wek mîna yanî li Agirî ew dîmenê ku derketî yanî gotî li bende jî temê, li bende ê ku îrada me dixwaze ku xesp bike, ê ku ji derva de wanî kesên li wê derê nên rûnişkandin wek bînê hilbijêr hanî hatin li wê derê li bende waya binê dayikeke ku di nava sendalyê de nikanê bimeşê. Nexweş e, li erdê ye, di nava sendeliyê de ye, lê belê divê min rakim bibin herin wê derê. Ku bersiveke ez bidim maye, yanî pêwira xwe bi kar bînim werim ez îrada gelê xwe nîşan bidim. Bi vî hawayî, bi vê hêstiyarê, bi vê ba baweriyê û bi vê şiyarbûnê nêzîkî ew ê dibe. Ew dayika nêzîkayê wayê, hesta wayê, heyecana wayê, serkeftina wayê û helwesta wayê li bende dagirkeriyê. Li bende mêtîngeriyê, li bende ê ku îrada me nas nakin, li bende wana çawa helwestek daniye bi rastî nîşaneyeke gelekî pîroz e. Gerek her kes li wê dayikê binêrê û goreyî wê jî xwe tev bigerîne. Baş e. Pirsa min ê dawî ez dixwazim hûn hinekî bi kurdî bibersivîne mal Kemal Aktaş. Aniha beriya bijartinê beriya Newrozê mizgîniyek em bêjin mizgîniyek hate ragihandin ku gelê Kurd gelekî kêfxweş kir hinekî jî cesaret da yanî li hemberî ewqas faşîzma dewleta Tirk li her derê cesareteke mezin da gelê Kurd ya mizgîniya em bêjin îmkana bidestxistina xistina siyayan ji ayê gerîlayên Kurdistanê ve. Dîsa berê bi çarçoveya Pêngava Azadiya Ocalan de meşên azad meşa azadiyê çêbû li Bakurê Kurdistanê vê jî gelekî wisa rewşeke em bêjin gelekî xweş bi hêvî ava kir cesareteke din ava kir. Niha li ser vê bingehê li ser vê cesaretê ku ji bo berdewam bike sibehe sibehê em li gelek deveran em dizanin wê gel wê dem Partî bi ser bikeve. Lê deverek krîtîk jî ger bi ser neket sibehe wê çi bibe peyama we bi kurtî? Yanî Wê ji xwe hîro sanduq û dengê ku me bi kar anî hatinê encam bi temamî wê derkeve holê. Lê em bawer in yanî işte wek wek we jî anî hat ziman him hemleya ku ji 2023 nehê cotmehê virda da di pêşengiya dost û hogirê me û enternasyonala ve pêş ketî ji bo Rêber Apo Fizîkî azadiya wî ji bo pirsgirêka Kurd çareserî ev hemle bi rastî bi heybet berdewam dike. Niha di Newrozê de bi deh mîlyonan însan bi rastî bi coşeke mezin bi kelecaneke gelekî bilind her kes qîriya azadiya Rêber Apo xwest, pirsgirêka Kurd re çareserî xwest. Navnîşana ku çareseriyê Rêber Apo nîşan da, bi vê heyecanê, bi vê coşê em îşte hîro 31 ê Adarê em darin hilbijartinê dengê xwe bi kar tînin tên û em dibên ku va hilbijartin gerek ku ji vê hemlê re hemla ji Rêber Apo re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareseriyê re bibe yanî wek bersiveke xurt, wek hêzeke bilind yanî hêzeke quweteke mezin bide vê hemleyê ku li dijminê me re kesên komploger re kesên ku li ser Rêber Apo 25 sal in ku va sê sal in jî bi rastî ti agahiyeke ku em jê negirin ev sîstem û pergala wan e ku li Girava Îmraliyê wek mîna qirkirina gelê Kurd ku bi kar tînin tên were şikênandin bibe bersiveke xurt. Ji ber vî hawayî jî em bawer in ku gelê me di va saetên kêliyên ku mayî de biherike ser sandiqa yanî ewana çawa dîmenê xwe werga raber dan ku xwe wek hêz, wek desthilatdar, wek bîna ku yanî bi sîlaha, bi çekê xwe û nizam çawa tehdît difirin me lê em jî bi îrada xwe, bi sekna xwe, bi hêrsa xwe gerek ku em jî herin ser sandiqa, em jî biherikin ser sandiqa ku em jî wêneyê bi vî rengî û ji bo hîşev wê ji xwe diyar bibe yanî siba di yekê Nîsanê de, Avrêlê de em encameke xurt bigirin û em bi vî hawayî hemleya xwe esas azadiyê meşa xwe dirêj em daha bi hêztir, daha bi quwettir, daha bi şahî, daha bi kêfxweşî em bidin meşandin. Baş e gelek spas dikim heval Kemal Aktaş. Gelek spas dem baş were we dema xwe veqetan ji bo nirxandinê we şîroveyên we em gelek spas dikin. Em jî spas dikin dem xweş. Belê guhdarên icra yên Radyo Dengê Gelan berdewam dikin. Heval Kemal Aktaş mêvanê me bû, siyasetmedar û nivîskar. Anha em careke din dixwazin biçin Amedê. Rojnamevan Zulkuf Kişanak ser xeta telefonê ye. Heval Zulkuf roj baş te re. Roj baş. Heval Zulkuf gelek spas dikin. Li Amedê rewş çawa ye? Tu bi xwe dişopîne ji nêz ve li her derê dişopîne li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê. Rewşa dawiyê hilbijartinê heta niha tu çawa dinirxîne? Bêguman gel, gelê Kurd destê sibê dest bi hilbijartinê kirin û çûn ser sandoqa. Alaqeyek baş heye. Ji aliyê gel de pirsgirêk nîne. Her ku saet der dibore alaqe zêde mezintir dibe. Wek hûn jî dizanin ku di meha rojiyê de destê sibê hinkî kêm bû lê di van saetan de Alaqeyeke pir mezin heye. Di dibistana de gel zêde dibe hêjmara wan her ku diçe. Ji xwe du saet ma heta du piştî du saet heta du saeta jî ew ê dengê xwe bi kar bînin. Ez bawer im ew ê encamek hêja derkeve pêş. Birê ev êrîşên ku ji ser sibê de gavadin heval Kemal Aktaş jî got, dixwastin wisa atmosfereke wisa tirsê ava bikin. Ew atmosfer bandora xwe kir dike çawa ye? Ev pirsgirêkana zêdetir li gunda ji bo hilbijartina muxtaran zêde derdikeve û cî bi cî jî di nav bajaran de ev pirsgirêkê werga derdikevin. Gelek dereveran li Amedê, li Rihayê, li Rihayê Xalfetiyê, Bozovayê her wiha li Herranê pevçûn rû da. Di van gelek kes birîndar bûn. Heta li Amedê kesekî Peyvirdarê dem Partiya Demê hate kuştin, mixabin. Nêzî donzdeh kesî birîndar bûn. Van bûyerên bi wî şeklî cî bi cî heye, rû didin. Feqet li ser gişî tesîra wan zêdetir nabe. Feqet tiştekî dîtir heye di li herêmê, bi taybet li Agiriyê, Şirnaxê, her wiha li aliyê Mêrdînê. Esker û polîsên ji derve tînin û dengê xwe bi kar tînin di sandoqan de. Zêdetir bajar û navçeyên biçûk de denge cihê ku denge zêde di navbera dengek heye hêjmara hilbijêran zêde di navbera wan de tune wan derana bi kar tînin. Bi sedan otobozan bi teyaran ji derve ji ji Kastamonuyê bigire heta Îstanbulê, ji Boluyê bigire heta Kocaeliyê li her derê eskeran û polîsan dînin di herêmê de dengê xwe kar dînin. Pirsgirêka herî girîng ev e li gorî min. Baş e li aliyê bajarên Tirkiyê hilbijartin li wir jî heta saet pêncan diqede. Hem hem pê re bi vê re jî bi taybetî dixwazim kampanyayên Heval Gultan Kişanak jî ji te bipirsim ji bo Heval Gultan Kişanak ku hê jî li girtîgehê ye cezayê xelas bûye hê jî nayê berdan. Gelek peyam jî peyamên girîng jî dan. Li wan dera rewş çawa ye û van kampanyayan gelo li vê derê hûn encamek çawa dipên? Li aliyê Tirkiyê, li bajarên Tirkiyê, metrepolên Tirkiyê Kurd wekî Kurdistan gelê Kurdistanê bi heyecan li gorî ku em agahiyan digirin diçin ser sandoqa û dengê xwe bi kar tînin û dibêjin em ê dengê xwe bidin xwe. Di wî alî de pirsgirêkek cidî wisa ku bi ber guhê me keve tune yê. Li Anqerê taybet ji bo Gultan Başkan, Gultan Kişanak ew tu zanî wekî te jî got ew rehîneyê di girtîgehê de yê. Kampanyayeke pir hêja hat meşandin. Taybet tevgerên jin, femînîstan taybet jî xebatên pir hêja kirin û li Anqerê jî ez bawer im ew ê encamek serkeftî derkeve holê. Li wê derê di aliyê tengasiyan de yanî em bêjin ez bawer nakim pirsgirêk derkevin. Ama tabî kî Şert û mercên hilbijartinê ne li gorî pîvanên demokratîk bûn. Îktîdarê bi taybet akp û MHP ev parê wê derfet û îmkanên dewletê bi her awayî bi kar anîn, bi tevî hemû bürokrasiya xwe, wezîriyên xwe xebitîn û derfet û îmkanê aliyê madî de jî pir zêde derxistin pêş. Feqet di gel van jî encamên hêja wê derkevin derkeve ez di wê baweriyê de me. Heta saet pênce hilbijêrên herin ser sandoqa em ê jî bi heyecan li benda piştî saet pêncan e. Baş e. Pirsa dawî heval Zûkîf Xişanaq tu bi xwe jî di şaredariya Amedê de dema HDP'ê de xebitî. Şaredarî ji bo gelê Kurd bi şaredariyê re îrade çi ye? Îrade ji bo gelê Kurd wê çi be û çi bi xwe re bîne? Ez şaredariyê de hiç nexebitîme feqet zê nêzik de min şopandî şaredarî. Erê. Erê şaredarî na di dem Tirkiye de li Tirkiye demokrasî bi her awayî ji holê rabûye. Tenê mafê hilbijêr hilbijêr hilbijartinê mabû. Ev jî midahaleyeke pir tund li ser heye. Şaredarî tê wateya ku kurdewariyê dema ku di sazî û dezgeyên fermî de tenê şaredarî di destê di destê gelê Kurd de bû, di destê gel de bû. Gel li gorî îradeya xwe bajarê xwe û xwe bi rê ve dibirin. Di wir de astek pêşketî derdiket pêş. Xwe birêvebirinê de ji aliyê xwe birêvebirinê de ji aliyê axaftina ziman de ji aliyê em bêjin ki xwe naskirinê de ji aliyê xizmet û xizmeta gel de pêşketinek pir zêde derket pêş di 15 16 salên dema partiyên demokratîk de. Bêguman bajar hatin guhertin, bajar pêş ketin, milet gelê Kurd bi bajarên xwe re li hev hatin û û em bêjin meriv dikare bêje ki li gorî rêvebirineke demokratîk bajarê xwe anîn astek hêja. Dewletê ji viya zêde ji viya aciz bû, midahale kir û siyaseta qayûma da destpêkirin, îrada gel binpê kirin. Ez bawer im sêyemîn car e ku gelê Kurd li dijî vê siyaseta qayûma, siyaseta Gaspkirina îradeyê ew ê helwesteke pir zêde mezin nîşan bide û ew ê careke din vê siyasetê vala derxin. Baş e. Gelek spas dikim heval Zokîf Kişanak rojnamevan ji Amedê gelek spas ji bo nirxandinê te dem baş. Dem baş serçava. Liv û sekna xwe jî xwarî. Bê qirarî bê biryarî. Çi erebe saz be tu lê siyarî. De here were mal mîrat. De here were. Here were here were. Li pariyê zikê xwe bigere. Dil kor wijdan ji xwe kere. Îman rûmet çi ji dere. De here were mal mîrat. De here were. Geh li virî geh li wirî. Rast lê xistî çep sîvirê. Nav û dil li te gincire. Tu yê bi ser gêjî bimirî. De here were mal mîrat. De here were. Belê hêjano min ji stranekê xwe ye nû wek mînak ji we re çend gotin gotin. Ev kesayetên ku di vê strana min de bûne babet tu carî îtibara xwe pê neynin bi gura wan nekin. Lewma ew ne li xwe, ne li malbata xwe, ne li derdorê xwe, ne li herêma xwe, ne li axa xwe, ne li welatê xwe û ne jî bi tu awayî li nirxên xwe nikarin xweyî derkevin û bibin parazvanê van esasiyetan. Pîvana vê çarçoveyê bi du esasan ve girêdayî ye, sekna zelal û şîrê helal. Ez wek Aydinê Xindeqa ku li Xindeqa, li Tekmanê, li Xinûsê, li Qereçobanê, li Qereyaziyê, li Erziromê her wiha li derdorê Erziromê li ser wê axê bost bost geriyaye av jê vexwariye û wek şîrê diya xwe helal şêkirandiye ku bûye Hozan Aydinê Kurdistanê. Wek Hozan Aydin çi Dêrsim, çi Serhed, çi Botan li seranser Kurdistan banga min ji bo tevahî gelê me. Yektifaqî, yekîtî. Weke tê zanîn li pêşiya me ango di 31 ê Adarê 2024 an de li Bakurê Kurdistanê hilbijartinên herêmî hene. Di herêman de xweîdarekirin esasiyeteke girîng e, muhîm e. Li gorî vê çarçoveyê, li gorî van esasiyetan meriv hilde dayne û li gorî wî îradeya xwe bi kar bîne, kesayetan hilbijêre. Li îradeya xwe xweyî derkevin, bila di bin lingê dagirkeran de, qeyûman de, di bin lingê kedxwar û bêrûmetan de nepelçiqe. Bi taybet gelê me yên li Tekmanê, li Xinûsê, li Qereyazê, li Qereçobanê, li Erziromê, li derdorê Erziromê dema hûn diçin ser sindoqan vê esasiyetê û vê çarçoveyê ji bîr nekin, li gorî wî dengê xwe bi kar bînin, bêjin dem dema xîretê ye, dem dema îmana kamil e. Bîr û bala xwe û mora xwe li demê bixin, bêjin dem dema me ye. Bi vê bîr û baweriyê silav, rêz û hezkirin ji bo we tevan serkeftin. Merheba ji gelê Serhedê re. Ez wekî Hozan Canê, wekî hunermendekî Serhedê, wekî însanekî ji Erzirmê ez dixwazim banga xwe li hemî miletê Serhedê bi taybetî li herêma Serhedê bikim. Ez dixwazim di van hilbijartina de hûn herin ser sandoqa pêşeroja me, pêşeroja zarokê me hûn bi rehê xwe kifş bikin. Rehekî namûs e. Rehekî exlaq e, rehekî wijdan e. Hûn namzetê me bi ser bixin, namzetê me jî bi herî hêza xwe xizmeta vî gelî bikin. Bi taybetî xizmeta zaroka, xizmeta jina, xizmeta çandê, xizmeta kulturê divê bikin. Şaredariyê me Ji niha de ez her du namzetê me pîroz dikim, çavê we maç dikim. Bi taybetî Temamî herema Serhedê. Ez bangewazî li we dikim. Herin ser sandoqa namzetê me bi ser bixînin. Ege em namzetê xwe bi ser bixînin, demekî miletê Kurd azadiya xwe, pêşeroja xwe bi destê xwe qedera xwe tayîn dike. Di malê xwe de nemînin. Bi jin, bi zaro, bi mêr. Li sandoqa xwedî derkevin, li namzeta xwedî derkevin, li Kurdistanê xwedî derkevin. Bi taybetî li hunermendê xwe ku çaxê xwedî derdikevin. Ne hewce em li dervê welat jiyan bikin. Em werin li ser axa pîroz bi hev re jiyan bikin. Ji bo xatira me bijî em rica dikin ji we divê hûn dengê xwe bi kar bînin. Ji Dem Partiyê re. Dem Partî. Belê Gudanê jî di nava mêvanên me jî behsa şandeyên navneteweyê çavdêr kirin. Şandeyeke navneteweyî çû serdana dibistanên li Pasûra Amedê. Şandana navneteweyî ku ji bo şopandina hilbijartinê çûye Amedê li navçeya Pasûrê serdana hin dibistanan kir. Ewilî çû serdana Rêxistina Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî û ya navçeya Pasûrê piştre jî çû serdana Dibistana Seretayî ya Atatürk ku serê sibehê hilbijêrên qaçax lê dengê xwe bi kar anîbûn. Şande li wir ji hêla Serokê Lijneya Hilbijartinê ya navçeyê ve hate pêşwazîkirin û bi hev re li dibistanê geriyan. Piştre ji bo ku şande nebin şahidê hilbijêrên qaçax ew birin dibistaneke din. Herî dawî jî şande derbasî dibistana seretayî ya Şehîd Bedrî Bozkurt bû. Balkêş bû ku li vê derê li vê derê jî ji hêla dadgerê hilbijartinê yên navçeyê ve şande hate pêşwazîkirin. Şandeyê pirsên xwe ji Serokê Lijneya Hilbijartinê û dadgerê hilbijartinê yên navçeyê kir û dadger û serokê hilbijartinê jî bersivandin û wergervan gotin ku şande di gelek mijaran de xelet ji aliyê wan ve xelet hatiye agahdarkirin. Hin nûçeyên din derveyê hilbijartinê dixwazim bi we re parve bikim. Mahsûm Korkmaz Egîd hate bibîranîn li bajarê Freiburgê ya Almanya di çarçova hefteya lehengiyê de çalakiyek hate lidarxistin. Çalakî li Navenda Civaka Demokratîk ya Kurd ya Freiburgê pêk hat. Bi deqeya rêzgirtinê dest pê kir û şehîdên azadiyê yên Kurdistanê tê de hatin bibîranîn. Bi navê Komeleya Malbatên Şehîdan Alî Konkurt li vê derê axivî, bal kişand ser girîngiya pêngava azadî ji Abdullah Ocalan re, çareserî ji pirsgirêka Kurd re û ji bo çalakiya 15 Nîsanê ya li bajarê Strasbourgê Fransa di çarçova pêngavê de bê lidarxistin banga tevlêbûnê kir. Qazî Mihemed û hevrêyên xwe jî hatin bibîranîn. Di salvegera 77emîn ya sêdarekirina Pêşewa Qazî Mihemed û hevrêyên wî de Konseya Rêvebera KNK'ê daxuyaniyek weşand. û şehîdên Komara Kurdistanê bi bîr anîn. Di daxuyaniyê de hat gotin, di 31 Adara 1947 an de piştî rûxandina Komara Kurdistanê, damezrîner û Serokê Komarê Pêşewa Qazî Mihemed, Wezîrê Parastinê û Cigirê Serokomar Sêf Qazî û nûnerê Mehabad li Parlamena Îranê û nûnerê Qazî Mihemed li Tehranê Sedr Qazî li sêdarê dan. Qazî Mihemed û hevrêyên xwe bi dilsoziyeke mezin ji bo azadî û serxwebûna Kurdistanê, Xebitîbûn û têkoşiyan bi avakirina Komara Kurdistanê di rizgariya gelê Kurd de gaveke dîrokî avêtin. Em wekî KNK di bîranîna 77 salî ya li şehadeta Pêşewa Qazî Mihemed, Seyf Qazî, Sedr Qazî û hemû şehîdên Kurdistanê careke din bi rêz û hurmet bi bîr tînin û li ber bîranîna wan bejna xwe ditewînin. Her wiha KNK'ê Cejna Paskalyayê jî pîroz kir. Konseya Rêvebera KNK'ê bi wesîleya Cejna Paskalya peyamek weşand. Got, Îro cejn e, roja qiyamê ye, roja rabûnê ye û Cejna Paskalya ye di demekê de ku gelên Mezopotamya û gelên Kurdistanê di qonaxeke dîrokî re derbas dibin. Em cejna gelê Asûrî, Suryanî, Keldanî û hemû bawermendên Mesihî Careke din bi dilekî xweş pêşwazî dikin û pîroz dikin. Îsal ev roj û ev cejn di qonaxeke dîrokî de bi ser gelên Kurdistanê re dibihire. Ev heyam qonaxeke ji bo gelên deverê û bi giştî jî ji bo yên Kurdistanê bi hemû çîn û etnîkeyên xwe çarenivîssaz e. Şoreşa gelan a li dijî zilm û dagirkeriyê ku gelên Kurd, Asûrî, Suryanî, Kildanî, Ereb, Ermenî her wekî din hembêz dike, Li tevahiya cîhanê deng vedaye di van rojên dîrokî de pîrozkirina Cejna Paskalyayê wê hêzeke mezin û îradeyeke bihêztir bide yekitî û berxwedana hevpar a ji bo damezrandina civakeke wekhev û pêkvejiyana bi aştî û bextewarî. Nûçeyeke din MAK'ê li Nisêbînê li nuqteya polîsan xist. MAK'ê Milîsên Azadiya Kurdistanê daxuyaniyek weşandin got, Sîhê Adarê saet di bîstan de li kolana Cumhuriyet a Nisêbînê li hember dagirkerên li ber deriyê bingehîn ê Midûriyeta Emniyetê ya navçeyê nobedar bûn, me êrîş pêk anî. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku çeteyên dagirker piştî êrîşê ji tirsa li derdora reşandine û hat gotin ku piştî êrîşê ambulansek Kete hundirê qereqolê de bi qasî ku diyar bû dijminek di encama çalakiya me de birîndar bû û milîsên me bi serkeftî vegeriyan warên xwe. Nûçeyeke ji derve ji derveyê Kurdistanê Bulgaristan û Romanya ketin nava Schengenê de. Romanya û Bulgaristan bi dema herêmî nîvê şevê. Bi rengekî fermî ketin nava herêma gera serbest. Kontrolên li riyên bejahî wê vê gavê di meriyetê de bimînin. Ji ber tirsa pêla penaberan bi vetoya Awusturyayê re kontrolên li ser sînorên bejahî nayên rakirin. Li gel endamtiya qismî ya bi riyên hewayî û deryayî sînorkirî gava hatiye avêtin wekî gaveke xurt a sembolîk tê dîtin. Seroka Komîsyona Ewropa Ursula von der Leyen di daxuyaniya çapemeniyê de got, ji bo her du welatan serkeftineke mezin e. Ursula got, ji bo herêma Schengenê ku qada herî berfireh ya gera serbest ya cîhanê ye, kêliyeke dîrokî ye. Em bi hev re ji bo welatiyên xwe Ewropayeke xurt û yekbûyî ava dikin. Yekîtiya Ewropa demeke dirêj e kiryarên nebeş, nebaş û dersînorkirinên neqanûnî yên li dijî koçberan ên li Bulgaristanê ji nedîtî ve tê. Lê belê berovajî binpêkirinên mafê mirovan û Ursula von der Leyen pesnê encamên bêhempa yên li Bulgaristanê da. Bi vê tevlîbûna nû re herêma ku sala 1985 an ava bû wê êdî ji 29 endaman pêk were. Her zaman yanınızda olacağız, sizlerle birlikte olacağız. Ne Karadeniz'in, ne Botan'ın, ne Dersim'in, ne de Akdeniz'in talan edilmesine, yağmalanmasına izin vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Berê gudan hêja bi nûçeyek din ya ser hilbijartinê em dixwazin vê beşa hilbijartinê bernameyên hilbijartinê taybet bi dayî bikin. Hilbijêrên li dijî veguhestinê çûn ser sindoqê gotin em ê bi ser bikevin. Yek ji navçeyên ku akp hewl dide bi riya leşker û polîsên wekî hilbijêrên veguhêstî têne pênasekirin bi dest bixe jî navçeya Gêl a Amedê ye. Ji hilbijêrên ku navçeyê Mehmet Fîdan anî ziman ku ew ji bo serkeftinê têdikoşin û got em dengê xwe didin xwe, îradeya gel bi polîtîkaya qeyûman tune tê hesibandin, qeyûm tu xizmetê ji me re nake, ji bajarên din leşker û polîs anîne navçeyê û dixwazin vîna me xesib bikin, em ê em ê biçin ser sindoqan û dengê xwe bidin dem Partî û bersiva herî baş jî bidin wan. Ji hilbijêrên Huseyîn Turan jî got ku akp hewl dide bi hilbijêrên veguhêstî gelê bi dest gêlê bi dest bixe. Got lê akp wê nekaribe bi ser bikeve. Esengül Polat jî diyar kir ku ew li dijî polîtîkaya qeyûm e û got em dixwazin şaredarên me me hilbijêrtin me birêve bibin. Lê wekî hûn jî dizanin ev heyt sal in îradeya me xesif kirine. Niha jî bi veguhestina leşker û polîsan dixwazin îradeya me tune bihesibînin lê Em ê li dijî vê rewşê biçin ser sindoqan û dengê xwe bidin. Berê guhdar nêjira bi vê awê em hatin dawiya vê beşê serê saetê heval Mustafa Rêzan re wê weşana me hilbijartin taybet berdewam bike. Bi hêviya Kurdistaneke azad û demokratîk bi serkeftina gel, îradeya gelê Kurd Bakurê Kurdistanê em xatirê xwe ji we dixwazin bi strana bi strana Hozan Serhed ya bi navê Kurdistan bila ji bo wê hemûya bibe diyarî ji bo azadiya Kurdistan bimînin di xweşiyê de.